Çiçek nazdare çiçek. Nesibe ne bu ne yan her çiçek. Nesibe ne bu ne yan her çiçek. Hazreti dotmam ba, eştere fesmam ba, Gulaba demen ba, dır dır şilan ba. Hazreti dotmam ba, eştere fesmam ba, Gulaba demen ba, dır dır şilan ba. Çiçekle çiçek nazdare çiçek. Çiçek çiçek nazdare çiçek. Nesibe ne bu ne yan her çiçek. Nesibe ne bu ne yan her çiçek. Kurbana bir beşine ev kala gerdene Demin hoş geciyane Nergiz urhane Kurbana bir beşine ev kala gerdene Lemen hoş geciyane Nergiz ruhane Çiçek çiçek nazdare çiçek. Çiçek çiçek nazdare çiçek. Nesibe ne bu ne yan her çiçek. Nesibe ne bu ne yan her çiçek. Roj baş, silav û rêz temaşevanên hêja, em ji stûdyoyên TRT Kurdiyê pêşberî we ne. Dawiya heftê îro jî bi dengekê, bi stranekê xweş dest pê kir. Belê temaşevanên hêja, em ê îro behsa navendên piştgiriya malbat û navendên perwerdehiya gel bikin. Gelo girîngiya wan çi ye, armanca wan çi ye? Her wekî din ê dixwazin serî li van navendan bidin divê çi bikin? Em ê yek bi yek behsa wan bikin. Hûn jî dikarin pirsên xwe, peyamên xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişênin. Telefona me 0506 657 53 62. Ji vê nimarê hûn karin mesajên xwe ji me re bişênin. Kerem bikin em mêvanên xwe jî nas bikin. Sê jinên serkeftî, sê jinên jêhatî îro di stûdyoya me de ne, mêvanên me ne. Cemîle Soysal, Koordînatora Navendên Piştgiriya Malbatê ya Wanê. Hûn bi xêr hatin. Xwedê xêra bi te gelek Hûn çawa ne baş in? Spas dikim. Tu çawa nî tu baş î? Ez jî baş im. Gelek spas dikim. Enîse Demîrkaya, Hosteya Navendên Perwerdeya Gel a Qosera Mêrdînê. Hûn jî bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Hûn çawa ne baş in? Baş in. Hûn çawa ne? Ez jî baş im. Gelek spas dikim. Nurcan İpek, Hosteya Navendên Perwerdeya Gel a Wanê. Hûn jî bi xêr hatin. Gelek Ser sera spas dikim. serçava re hatin. Ji te razî be. Hûn çawa ne? Baş im. Hûn çawa ne? Ez jî baş im. Gelek spas dikim. Em stranbêje xwe jî nas bikin. Stranbêj Zeynep Doğru, Ali Ekber Ergün, Haluk Devrim Keskin, Sayim Ertem, Mala we ava gelek spas dikim. Belê temaşevanên hêja ekîba dawiya heftê ji bo we vêtireyek amade kiriye. Kerem bikin em bi hev re temaşe bikin. Navendên piştgiriya malbatê û navendên perwerdeya gel, mirovan ji hêlên derûnî, civakî, kesayetî ve pêş dixe û wan û civakê bi awayekî rast entegre dike. Hebûna van navendan ji bo mirov û civakê çiqas girîng in? Navendên piştgiriya malbatê û navendên perwerdehiya gel ji bo avakirin û berdewamiya malbatan bi kêrî çi tên? Di rola sereke de armanca navendên piştgiriya malbatê çi ne? Kî dikare serî li van navendan bide? Navendên piştgiriya malbatê û navendên perwerdehiya gel di bin xwe de kîjan qursan vedikin? Kursiyerên van navendan biqedînin dikarin ji xwe re kargehan vekin an na? Ji bo kargehên bên vekirin dewlet çi destekan dide? Kursiyer dikarin berhemên xwe li ku derê pêşkêş bikin? Bersiva van pirsan û agahiyên hîn zêdetir bi bernameya Dawiya Heftê bi mêvanên pispor tê ser ekrana we. Dawiya Heftiyê dest pê dike. Belê dawiya hefte dest pê kir. Cemîle xanim ka em bi we re dest pê bikin. Em we nas dikin, hûn jineka serkeftî ne, jêhatî ne. Hûn gelek piştgiriyê didin jinan. Cemîle Soysal kî ye? Hûn kan hemkî behsa xwe bikin. Baş e. Ez berê Şirnexê dimam. Mala min li wir bû. Çaxê em li wir jî me berê xwe de jin qet mal nederketibûn, demlî mal dabûn. Bêhna wa teng dibû. Ê tabî berê jî netiştin zelamiya jin derdikevin, ku jin derdikeve em ê çi bikin? Jin derdikeve çê nabe. Çaxê me dest avîten wan jina me pêşê got ka em ê çi çêkin, em ê ça bikin. Me rabû dernekek çêkir. Me binê dernekê de em bêjin me jin qîzên wan dera me hemû tov kirin wir. Me got em ê ji bona wana tiştekî bikin. Em bêjin me qurs vekirin ji wan re atolyê mezin me vekirin. Paşê ez bi xwe ji atolyê de em bêjin me 5-6 usta ûreticî hanîn. Hemû jin hatin vireka em bêjin me ser 50 jinî de dest pê kir heta 200 jinî derxistin. Piştî 200 jina jî me rabû îş em bêjin me mezin kir me ji Erbîlê jî vekir atolye ji we re. Îja niha em bêjin çaxil ez ji wir hatim em bêjin me jinê wê ji xwe hemû xistine xwe îş em bêjin niha jî min ji gunda dest pê kir min got şehera ji xwe hemû qurs tişt hene min ji gunda dest pê kir. Em bêjin gunda jî çaxê ez hatim em niha jî atolyê wan dibînin hemû ji xwe re îş şixul dikin. Difiroşin niha jî. Niha jî ku çaxê ew tiştê çêdike em ji wan re rê dikin Îngiltere Ewropayê. Yöresel qiyafet tiştê wisa çêdike niha. Eva şeş heft sal e jî ez Wanê me. Piştî ez hatim Wanê jî min dîsa eynî tişt çêkir. Aile Destek Merkezi niha ji xwe ez bêjim em sorumluya wir in. Tûşba Qadin Kooperatifê ji xwe mesela vê jina vekiriye. Ez pêşî niha bêjim ez hatime vir ez ser navê hemû jina paşê ser navê jinê Wanê li vir im. Em dixwazin jin ser pê xwe bisekine. Jin çaxê jin pêkê davêje berekî dixin ber lingê jinê dibêjin ev jin bira piyê xwe nebêje. Em vê radikin em vê berê çiqa berekî danê ber lingê me berek dî jî danê eynî em va bera hemû radikin yanî ez vê bêjim. Wala mala we ava. Hûn çend salê we hûn bi karî re mijil in? Eva 20 sal e ez vî karî dane. 20 salê we hûn piştgiriyê didin jinan. Belê 20 sal e. Ya wan vedikin. Eynen wisa ne. Ez dixwazim jin ser piyê xwe bisekine. Ku çaxê jin ser piyê xwe disekine em jî rehet be. Ê ema jin bira destê wê ne yanî bêjin bişxwele. Çavê ne destê mêrê wê jî. Ew jina ku bişxwele hem destekê dide zarokê xwe jî. Mesela va şeş heft sal e ez Wanê me. Ez bêjim yek qet yê zarokê xwe nerêkirî unîversîtê. Niha em bêjin çaxê îş dikin, zarokê xwe jî rê dikin unîversîtê, destekê didin mala xwe jî, ser piyê xwe jî disekinin. Ê jin hebû çaxê ez hatim Wanê jî ew jin îca mal de nederketibû. Mesela ez dikarim Nurca Xanimê bêjim. Nurca Xanim qet mal de nederketibû. Me hanî cem xwe, pêşî qursiyera me bû. Îja niha bûye usta öğreticiya kadın kooperatifiyê. Em bêjin niha ser jin jî me eynî li wek Nurcan öğrenciya xwe me çêkir. Ser jin me got bira sadece Türkiye ne herin ülkê dî jî ji xwe re bîne ülkê yabancî. Ser jin ser navê proja Tuşba Kadın Kooperatifî Ürete Kadın Eli Derneği ye. Me riha rêkirine Ewropayê me got bira ji xwe re ülkê yabancî jî bibîne. Belê. Ez veya ji me re ostê oxtê wan dest bi vî karî kirin. Yanî mêrê we çi got, malbata we çi got, zarekê we kêfa wan hat an nehat, hevalê we, xizmên we çi got, ew çi fikirîn? Wala ewil tabî kî netêliştin digote ya jin jin ça bişxwele jin ça mesela yê ser piyê xwe bisekine ya sax bû piçekî ama ez ne welê bûm. Min min gota pêşî me ev hanî ziman min got hingî berik datinî ber lingê me me ber davêj heta 50 berê piştî tu xilas bikî kes nikare te bibe ew. Kes nikare tiştekî bike. Aynen wisa. Mala we we saet xweş. Enîse xanim hûn jî bi xêr hatin dîsa. Ser sera ser çava re hatin. Dixwazim ez we jî nas bikim. Enîse xanim kî ye, hûn ji kî derê hatin? Çend sal e we hûn vî karî re mijil in? Hûn kar hevkî behsa xwe bikin. Ez Enîse Demirkaya ji Qiziltepe hatim. Ez halka eğitima Qiziltepe dişixulim. Ême jî pêşiya me wek Cemîle Xanim dibêje em li gund rûdiniştin. Bavê min muxtarê gund bû. Wextê qurs mûr çêdibûn hayê me jê digaşt dihatin hanî me ji wan re cî didît. Ji çîkê ji Tarim İl Müdürü û Simer Hali qurs vekiribûn. Malim dihatin gund ji bo qursa vekin. Em jî cahil bûn wê çaxê. Em diçûn qursa sê dönema carê sê meh sê meh. Di wira de sinavek wê çaxê hebû. Ne weka niha ana zor bûyî çend heb sinav hene aşameyê pir bûne. Em ketin sinavê li wira de me qezenmiş kir. Min dest pê kir. Me ne kilîm çêdikir hali me çêdikirin. Isparta halisi, hereke halisi. Bele. Me dest pê kir ê me jî car di Sumer hali û Diyarbakir. Bele. Û Tarim İl Müdürlüğü Mêrdîn tev di pevr vekirin. Em li wira me malimtî dikir, me li gund dikir. Malbata we çi difikire ew piştgiriyê didin we? Malbata me ez wê çaxê Yani zarokê niha kêfa wan tê zarokê me. Yani bavê min însankî pir ileri görüşlî bû, werê çîk nedikir, me rehet mezin kir. Ana vê özgüvena xwe wî ez ji rehma Xwedê lê be ez ji wî mistendiye. Çûn û hatina me pir bû, 37 sala muxtariya gund kir. Yanî em nav zilama de mezin bûn. Piştî wê pênc sala malimtî kir ez zewicîm. Zilamê min got na got xelkê bêşte bûka wan çawa dişixule. Neyse em zewicîn em çûn Mêrsîn. 14 sala em li wira man. Du heb zarokê me hene. Zarok li wira Xwedê ji te razî be. Li wira di me ara dayê piştî wê ji ber îşî wê em car di vegeriyan vira. Em hatin em vegeriyan Qiziltepe. Ya min got çi vala nisekinîne. Ez ji xwe re car dest bi îşê xwe bikim. Ê tabî îşe zor bûbû. Ustaliq hebû, usta öğreticilik hebû. Du sala stajyer öğrencilik me dît. Rabû dest van qursana min kir min got ez ê li îşê xwe vegerim car di. Henî te qala zilama kir ya ê min zilamê min bi xwe ne Qewla pêşiya bi dibêjin ya. Divê nebû destek nebû köstek. Yanî got tu zane. Nebû köstek ew jî baş kir. Yanî ne qisitlama xistê ne yardima wî mir hat. Neyse min dest pê kir ev sê sal hal qeytima Qiziltepe dişixulim. Em memnûn in emrê me jî Xwedê ji wan razî be. Ema na em kilîm çêdikin, kilîma çêdikin, em şixulê çenta heyba çêdikin. Ji ber şixulê kal û pîrê me ye em dibên bera wan dane bi vê çika me. Ez pir jê hez dikim mesela ji îşê xwe. Ji bo ku îlgiya wan bikişîne mesela öğrenciyê me hene. Şixulê zaroka jî em çêdikin çentê zaroka. Em dibên bera kêfa wan bê. Em ê behsa hunera we bikin ka em Nurcan xanim jî nas bikin. Em ê paşê yek bi yek behsa hunera we hunera we bikin, behsa xalîçeyan jî bikin. Nurcan xanim hûn dîsa xêr hatin. Gelek spas dikim. Hûn çawa ne? Baş im, te ji te razî be tu çawa nî? Ez jî baş im. Ka hûn ji hebkî behsa xwe bikin. Hûn çawa dest bi vî karî kir? Ez ewlê mal de bûm ji xwe nederketibûm. Min navê Cemîle xanim seh kiribû. Belê. Paşê em çûne cihê wî. Ez sê salan cihê wî de şixulîm. Xwedê jê razî bî înşellah destek da me, me belgê xwe rakir. Niha meelimê wî me. Ebayî dişixulim. Niha 25 öğrenciyê me heye. Hûn jî hostetiya perwerdehiyê dikin ne wisa yanî? Belê. Balê me em çentan çêdikin, em cilan didirûn, em nexşan dene nîşiya öğrenciyê xwe. Öğrenciyê me gelek hene, gelek tên hîratibûn. Cemîle xanim zehf destekî dete wan jî. Belê. We kengî dest vî karî kir? Çend sal e wê qediye? Eva salek e. Sê salan e ba Cemîle xanim bû. Sê salan Belê. perwerde bûn. Sê sal ba Cemîle xanim. Belê. Paşê wan bûn hosteyê perwerdehiyê ne wisa? Belê, belê, belê. Malbata we çi difikire? Mêrê we, Malbata me zarokê we? gelek pişta min bû, destek da min. Kêfa wan hat ne wisa? Kêfa wî zef hat. E mala wan ava. Gelê Xwedê jê razî bî înşellah. Ez pênc Babê min heta pêncan ez dabî me xwendin. Belê. Ewî ez da me xwendin, ortaokul, lîse. Ewî destek da me. Paşê û mekteba xwe jî dewam kir. Belê belê eniha gelek baş. girmişê sınava üniversiteyê jî bûm. Aa, gelek baş. Ewî gelek destek da me. Mala wî ava. Baş e elhamdülillah. Aneka hûn çi karî dikin di kursan de? Hûn Em kursan de îne û yasî çêdikin. Îne û yasî. Helqirmasî çêdikin. Yugoslavya çêdikin. Yanî gelekê de çi nexiş hebe em çêdikin. Hûn kengî vana hîn bûn? Yanî hûn ji berê de yetenega we heye? An piştî kursê we hîn hûn hîn bûn? Yê te neka me tune bû em mal de bûn. Em hatine qursa Cemîle Xanim. Yani divakî hunera destê me rev jî hebî ne wisa ê ku Belê ama gêne dîsa desteka wî bû. Em lû hîra bûn hemî. Wî em lû hîra bûn. Tabî yê teneka me jî hebû em Yani berê niha wextê hûn zarok bûn, wextê hûn ciwan bûn, di malê de hûn çêdikirin ev tiştan? Belê belê me çêdikirin. Em patîkan çêdikin, em fanêlan çêdikin. Faîkan çêdikin. Wina nika kî perwerde dikin di kursan de? Kursan de ba Cemile xanim. Na na kursiyerên we yanî xwendekarên we kî ne? Hûn kî perwerde dikin? Jinan re. Erê. Jinan re belê. Öğrenciyê me gelek in. Tên hindê îne û yasî çêdikin. Kêfan tê tê çentan çêdikin. Tînin em ji wan re difiroşin ew lê tînin em de gelek Ewlê me bi xwe difirot, niha em öğrenciyan jî em berhev dikin destekê dene wan. Hûn giş difiroşin. Belê. Baş e. Înseqan em bare dewam bikin. Hûn kurs didin kîjan? Yani hûn tiştê ku ez zanim hûn didin kal û pîran ne wisa? Na, ne kal û pîr in. Yani degiş dibe. Degiş dibe yani hûn diçin her derê ne wisa? Jî hene. E, yani me qala kal û pîra kir me got şuxlê wan e bera wan dane. Ha, şuxlê wan e bera hûn dane. E, şuxlê berê mesela tevnê çêdikirin. Mesela tevn me pir meraq dikir. Pîrê me berê li erdê te dî ax bû, gund bûn. Werê dar li erdê dikutan, tayê xwe dikişandin. Îja me çi kir? Me ba demircî kir. Me ji midûrê xwe re got Xwedê jê razî be. Me got em dixwazin em tevnê li hundirê sinifê li dar xin. Wele rabû me demircî anî li wira ji me re vîdalama kir bi betonê. Me li wira li hundirê me tem çêkir. Yani gerek cihê sabît be ne wisa? Sabît be gerek. Qarşiliqlî çar. O zaman tevneyê wan mezin e o zaman ne wisa? Ne mezin in yanî ser dirêjayê çêdibe zaten. Pîrê me berê li gunda çêdikirin. Me çêkir me li wira ana tabî me nikarî baniya îmkana me tune bû ji wir me kirî şax köşesî li wira. Xwesiya xwe me heye Xwedê jê razî be pir alî me kir. Ji bîra nekiribû hat ji me re binî danî ti alî me kir. Li vir jî silava lê dikim xaltika şahîde wê ji me re binî danî. Me li wira ana kirî şax köşesî li sinifa xwe. Yan berê niha ev tiştan tê bîra min ya wextê bi zarok û mekteban de şanî me didan. Yan dersê me yê ê wilo hunera hebû. Lê aneka hêdî hêdî bawer dikim wan rakirine yanî ev ders di lîsan de di Hêdî hêdî öğrenciyê me mekteban de nemane ne wisa? Di her kesimê çêdibe. Bi saya we nayê ji bîr kirin ez wilo bêjim. Na. Îja niha ji bo îlgiyan bikişîne hêdî hêdî meraqê dikin ser doquma. Doquma pir tune ye. Ana ustayê tu cihê wê jî zêde tune ye. Me kir çi ji bo ku kêfa zarokê wan bi wan re tê. Halqê îtma me jî îmkanê wê maşallah pir e yanî midûrê me ji Xwedê ji wan razî be. Odin oyun odasiyê wan heye. Zarok tên mesela dişînin wê dirê ji xwe re zarok dilîzin melimê me hene wisa bahçeyê. Hinek zarokan heye kare zarokê xwe jî bênin. Ê zaroka jî bi xwe re tînin. Ji ber mesela val vira xwanê dikin ji bo zaroka jî me çente çêkirin bi doqumayê ji bo kêfa wan bê. Hêdî hêdî pir kêfa wan ji ana jêr tê. Îsal me gelek hev mezûn kirin. Wey başvuriya xwe kirine ji bo wisa öğreticiliğê ew jî dibê me malimtiyê bikin. Belê Cemile Hanım ji we sewal bikim ê ku dixwazin serî li van navendan bidin divê çi bikin, bi riyeke çawa re bimeşin? Yani ê ku dixwazin aneka me temaşe dikin belkî ew jî dixwazin bibin weke we ji vana çêkin û bifiroşin, dixwazin debira mala xwe bikin ê çawa bikin? Tên mesela cem e dibêjin em ê van tişta ça çêkin, em ê ça bidin firotanê. Em ji wê destekê didin we, hayîkariya me zaf ji wan re çêdibin. Em rê didin êşa wan, em bêjin ha satiş ofîsê me vekine, cihê firotanê ji çarsiyê me vekine ji wan re. Tiştên ha aile destek merkeziyê jî, kadın kooperatifê çaxê çêdike, em din ji wan re datînin wir, wir têne firotin. Em rê jî didin êşa, em dibin rêberê jina jî. Em jina nahêlin tenkê çunkî hemû kes hemû rê nizane çakî çêkin. Hemû kes jî ji wan re hayîkarî nabin. Tên çi tişta ew dibe em ji wan re çêdikine yanî. Piranî kîjan kurs tê tercîhkirin? Yanî gelek kurs hene ne wisa kîjan kurs hene mesela di navendên de? Oxuma yazime heye, Quranê Kerîm heye, em bêjin gîm heye, el sanatlarê heye, resim, 25 sih qursê me hene se vana ama em bêjin tercîha we hemû ser cilan e yanî. Ser cila, ser hunera desta. Çimkî wê çêdikin em bêjin bo cihazê xwe ya dayê zarok em bêjin radikin yên bifiroşin ser yê destî ne em bêjin. Yên zaf zêde. Û bêtir pîrek kêfan ji van tiştan ne tê ne wisa? Eh, eynî wisa va tişta diseke. Em bêjê yê yaziya wa nebe, ê ca ji qe neçû meytebê. Me ji wan re ew qurşî vekinin. Niha tên hem vê qursê xwe dielimînin. Em bêjin birincî qademe, ikincî qademe. Paşê em niha beriya niha jî em bêjin nava çend sala de jin hemû bûne unîversîtelî jî. Yê berê lîse xwandibûn, ji lîse terk, ortaokul terk niha lîse xilas kirine. Nurcan xanim jî niha em bêjin cem e me dîsa rê da êşan. Niha mesela ketiye unîversîte sinavê qazanç kir yê leşmayê jî çêbû. Hûn herin kîjan zanîngehê Nurcan xanim? Ser xêrê be. Ben teşekkür dikim. Ji te razî be. Hûn herin kîjan beşê? Wala du sal bölüma xwe el naqişî, el sanatlarî, muawt vê. Ser xêrê be. Dê ji te razî be. Bera ê ku temaşe dikin jî ji wan re bi mînakeke mezin. Yanî min ev kengî jî ê ku dixwazin kengî jî dixwazin karin bixwînin, karin herin zanîngehê ji xwe re meslekan hîn bibin ne wisa? Belê. Ya xwendin tiştekî baş e. Mesela ez xwe jî bêjim ez jî nerê kiribû mektebê. Piştî ez zewicîm ez jî zarokê xwe re çûm lîsê. Min lîse zarokê re xilas kir. Niha ez jî eynî alana xwe dixwînim, sosyal hîzmetler. Min jî ev qazanç kiriye eva salekê jî ez jî diçimê. Hûn jî diçin zanîngehê. Yanî xwendin ne eyb e, nekirin eyb e. Erê. Her wekî din mesela di kursan de hûn wextê xwe çawa derbas dikin? Ez ji we bipirsim Enîse xanim. Wextê çawa? Wextê xwe çawa derbas dikin? Yanî hûn piştî ku xalîçeyê we xelas bû yanî ê ku tên wira mesela Na bawer dikim wextê xwe hûn xweş derbas dikin ne wisa yanî? Yanî em dibin wek aylakê li wira zaten. Carna em divên hanî em aciz bûn. Her kê tişkî ji malê tînin wek şixulê mesela em bên kadınlar günü. Em da tînin mesela çaya xwe em tînin ya qehwake. Pir xweş derbas diban em li wir bûn wek aylakê. Bi kêf jî tên Xwedê jan razî be ê me qurûmê jî baş in li wira mesela çi îmkanê hebin saxlam îş dikin. Tabî kî em dixwazin kî hebkî daha em pêş di bikin îmkanê me daha zêde bibe ji pêşiya xwe re ji mezinaya xwe re em dibêjin tabî vana. Ji me re îmkana daha çê bikin her pîrek ser nigê xwe bisekine. Zilam berê me se nediştin pîrekê wan derkeve. Ana ne wek berê yî divê ji xwe re herin bera bielmin bera bielmin îş. Yani îro êdî dem guherî yanî dem ne weke berê ye. Na dem bûye dema pîrek. Êdî jin jî dixwazin pîrek jî dixwazin bişuxlin ser nigê xwe bisekinin ne ji bo tena perê yanî meriv dixwaze derkeve derve. Wextê em malê bin em jiyana derve nabînin. Em nizanin derve çi diqewime çi çêdibe. Yanî êdî em gerek ser nigê xwe bisekinin gerek em Nizanim em ê hepkê bînin girgirê hinek heval hene mesela zilam divê ya divê bera pîrek derkevin ser me dipeyivin bera em ji wan xelas bibin hema derin ku bera herin herin qursa derin ku. Hema bera derkevin ew jî. Bera dê tirk jî hema derkevin pit pita pîreka heyî dibêjin tabî heneka dikin wana. Yan ne ku put putê dikin aciz dibin malê. Aciz Heta dibin. êvarî yanî karê malê jî xelas nabe mixabin heta êvarî şîşekî adine roje mal dîsa têdikeve eynî şiklî yanî xelas nabe. Ne paqijî ne xwarin xelas nabe. Jin jî aciz dibin dixwazin derkevin derve dixwazin karekî din re mijil bibin. Ji bo wan ji bo psîkolojiya wan jî baş e. Paşê hûn vana difiroşin bawer dikim. Ne wisa hûn pere qezenc dikin. Ew jî piştgiriyê didin malbata xwe jî. Yani wî ji bo wî awayî jî gelek baş e. Zilam naxwazin ama yanî şaşiyeke mezin e. Na wele zilam feqîr a ne wek zilamê berê ne artık yanî divên bere pîrên Kes feqîr tune ye. Na na zilamê zilam jî ne wek berê ne. Feqîr hene. Yanî îmkanê ji pîrek er saxlamî dikin artık. Divê bere berê ne wisa. Tabii îşê xwe jî îhmal nakin ana vay meseyê tên cem wextê xwe dinerin divê ya mêr hundirê xwe paqij kin ya yê mêvanê me werin. Gorî vî hay xwe eyar dikin. Plana xwe gorî qursa xwe dikin ne wisa. Mesela rojê çend saeta dersê we dewam dike? Ê me zaten nîv dane saet ji niha dest pê dikim heta yekê. Yanî pênc saet e. Ji nîro pêv jî heye. Qurs li wira pir in zaten. Hinek öğrenciyê me hene mesela derin du qursa. Sibê tên cem e. Ji nîro pêv e ji nîro pêv derin mesela fesalê ciyê gîmê. Ya derin îngilîzce qursê heye ya bîlgîsayara yanî qurs pir in wira zaten. Qurs pir in. Du du wexta jî derin değerlendirmiş dikin wextê xwe. Mesela oktê ku ê ku tên qursan yanî ji bo sewal bikim gerek sînorek heye ne wisa mesela heta deh heba 15 heba xwendekar bike xwendekar biqedî ku ji bo hûn kursê vekin ew kewan çi ye? Sîstema we çawa ye di kursan de? Yani her kurs ji bo du xwendekar kurs nayê vekirin ne wisa? Rast e. Sîstema wê çawa ye? Mesela ê ku dixwazin kurs vekin çawa dikarin vekin? Ser dibê danzdeh öğrencî wana hebe ser danzdeh vek ema heta 25 heta siha jî dikarin mesela piştî wê qasî. Belê heta ne danzdeh jî bê nayê vekirine qursên wan. Kêm 12 nikarin vekin yanî. Kêm danzdeh nikarin vekin. Piranî mesela kîjan kurs tê vekirin di van salan de yanî? Ser kinca, ser tiştê destê, ser wan tê vekirinê. Ê mala wa ba ka muzîkek guhdar bikin em paşê berdewam bikin. Kerem kin. Hoy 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 memo mem ebasî ebasî jaro dilo memo mem ebasî ebasî Hoy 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 memo mem ebasî ebasî jaro dilo memo mem ebasî ebasî. Hoy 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 memo kurtekî ser kirasî jaro dilo memo kurtekî ser kirasî Hoy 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 memo kurdekî ser kirasî jaro dilo memo kurdekî ser kirasî. Hoy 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 memo mem eteş Diyarbekir jaro dilo memo mem eteş Diyarbekir Hoy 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 memo vî alî barek şekir jaro dilo memo vî alî barek şekir. Mala we ava, saet xweş. Niha jî dor dora mesajê temaşevanên me ne. Ji gundê Helobelo ez bêjim ji Rihayê Mehmet Tunce ji xwe her hefte mesaj dişêne ji me re. Mala wî av e. Gelek silav ji we re dişêne. Û gelek silav ji Zeynep Doğrûyî re jî dibêje ji bo gelek spas dikim dibêje ji bo ev dengê xweş. Ji Xwesera Mêrdînê ez Atîke li ser navê jinan ez Enîse Demîrkaya pîroz dikim. Serkeftin ji we re dibêje em jî gelek spas dikim. Belê em dewam bikin. Ez dixwazim piçkî behsa hunera we jî bikim. Yanî aneka merşik heye, xalîçe hene. Hûn karin bi hebkî behsa wan bikin, hûn çawa vana çêdikin? Giş ser tevnê tên çêkirin ne wisa? Na ne ser tevnê çêdibe vana. Şîşan tên çêkirin. Na wek çerçewe text em çêdikin cem marangoçî bizmar dikin jêra wê û jora wê em wanê tayê xwe lê digerînin. Çi em bên çêzgi û li vira jî li ser desen em dişixulin yanî Pinterest heye zaten her kes zane. Ji wira mesela desena em dixwazin, figuran dixwazin. Derdixin. Aynî em derdixin. Evanê mezin mesela anha wana me nikarî û baniyaya. Ê meztir jî hene ne? Evet tezgahê me me du heb sê hebê mezinê hesin stendiyê demir ji demirê. Gorî wê mesela em eyar dikin gorî metrakê du metreyê em wanî çêdikin. Tayê wan zaten tayê hirî yî %100 hirî ye em qulan dikin. Ew ji ra çarik jî dibêm. Çarik tê gotin ne wisa? Çarik ê xala Nurcan e. Belê em çê dikin. Karê tu behsa wan bikî hevkî. Îne û yasî ye pê derziyê çê dike belê. Mesela ji min re pir zor tê îno ya derziyeke biçûk wilo neqiş dikin ya ji min re pir zor tê. Belê biçekî zor e. Zor e ne wisa? Gelek rind e. Sebir dixwaze. Sebir jî dixwaze. Gelek miletê me jî hij îne û yasiyê dikin. Dawetan de gulê mezin wiha li şaşkê spî dene serê xwe. Gelek ciwan dibin dema dene serê xwe. Xwe çanda me de heye. Çenta me yey me pê têlê çêkiriye. Em ser. Kumaşa wî çêdikin. Paşê em dişeyîne qaplamayê. Li ba dîjê me pê dîsa pê derzgê çêkiriye. Ew çanta jî ê ser wan morik in ya morikê biçûk in? Ew morik nin ew jî tay e. Tay e ew jî. Belê ew jî tay e. Tayê sîm ez bim ne? Tayê sîm e belê. Em qenefîçe çêdikin. Bi zemanekî dapîrê me, dayikê me zehf çêkiribûn, mêzer bûn. Belê. Gelek rind çêdikirin. Em jî niha pê wan devam dikin. Saeta we xweş. Ez paş de Şahmeran dibênim ne wisa hûn jî ji Mêrdînê hatin xwişkê Cemîle Elîsa xanim. Şahmeran ji xwe di çanda Mêrdîniyan de gelek cihekî girîng digire. Hûn mana wê zanin hûn karin behs bikin ji me re. Wele ez tam hani ji bîra min çûyê de Heta ku ji destê we hat. zanim. Şahmeran Urfalî di vêl hêla me yanî yaşanmiş bûye ama em ji qebûl nakin we ya. Li gorî min jî hêla Mêrdînê. Em jî divên hêla Mêrdînê heta li hêla Xursêyê divên mixarake çî bûye. Zaten min hîkaya wê gudarê kir, ez pir pê etkilenmiş bûm. Rabûm min got ez ê Şahmeran ez ê çêkim. E, min bi doquma çêkiriye. Erê. Yanî min pir etkilemiş kir ew hîkaya wê. Çawa bû Yanî ez tam ji bîra min çûye ama. Heta ku ji te hat. Divê şivan şey du heb heval hene derin ser wek bîrekê heye. Divê ji wir dinerin mêş derdikevin hingiv tê de ye. Belê. Divê hevalê divê em ê dakevin yek ji me dakeve yek bi destê me em ê hingiv ji xwe re derxin bifiroşin. Divê vana têra xwe derdixin hevalê wî pêr xayîn dikeve divê werî sikaçî jê dikişînin veya pîrê werdibe deri digindire nav mera. Wek mexarakê qey pir dêmekî bi kûr didere. Dê li wira çavê xwe vedikin erê nav mera de ye. Vana wî dibin cem şahmeran. Yanî nêvî pîrek e nêvî jî mar e. Dibê wira dibê tişkî falan dibê wele hîkaya xwe jêr dibêje. Divê ez ê derkem bişîn divê na divê tu min here tê li min min kur bê wê werin min bikujin te dê ka tu nema berê paşa ye çi ye ez nizanim. Divê tê li cem me be. Ka çend meh derbas dibe divê welleh ez aciz bûme tu navê dilê Şahmeran jî dikevê yê dikeve lawik divê welleh îzna min bide ez ê herim malbata xwe bivînim ez ê car diwerim divê tê sozê bide tu qala min nake û tê car divegere ez ê te bişînim divê vaya neyse wê dişîne derê divê filan keso tu ji ku hat tu nexwanê bû tu wenda bû divê lê nepirsin wanê. Divê qîza paşayê qey nexweş e, gotî Şahmeran serê wê derman e, ji ber mejiyê wê yî çi ye wê bidê nê wê rehet bibe. Divê li wir te dê wek telalê berê divê dûyirmîş kirine gotî êk ciyê Şahmeran ji me re bêje nizam çiqas zêr em ê bidînê yê. Divê vêya jî şeytanê ne'letullahî ketî qelbê wî deri divê wela ez ciyê wê zanim. Neyse derin Şahmeran digirin tînin li wira ditînin pêş padîşah dikin. Divê hêsir dikeve çava çawa lê dineri hêsir dikeve çava. Lawik jî li wir poşman dibe divê min lê we rê kir. Divê di wir de îşa tam ez hikayeyê bi cî nînim. Divê ji bo keçik bê lawik te dî nemre lawik dixwaze îşa li wir xwe bikuje. Divê êk teriya min bixwe dermanê. û êk serê min bixwe jehr e. Dizanim pê wê lawik têla teryayê bixwe ew ê tedî xwe bikuje. Divê vaya hema berê gişa derê serê şikê seriyê wê jê dike. Divê seriyê wê jehr e. Halbikî seriyê wê jî ne jehr e. Derê hemen ji seriyê wê hinkî jê dike û dixwe. Û divê ê wezîr çê dike derin derya wê jê dikin. Wezîr berê gişa dixwe hala didin wanê dinê jî ewana pê dimirin. Divê di wir de keçikê nexwestî hanî lawik bimire jê hez dike. Divê îja di wira de lawik bûyî wek mecnûn a yanî wek dîna bi çolê ketî poşman bûyî yanî hîkaya wê ez werê zanim. Îja min pir etkilemiş kir. Ji vî hayî min got ez ê çêkim. Pir tesîr te kir tu jî nexşa wê çêkirî. Gelek heval çêkirin bi nexşa çêkirin bi etemîn çêkirine. Bi boyaxê çêdikirin bi her awayî şahmeran tê çêkirin. Ser camê çêkirin ema ê min min got ez ê bi doquma çêkim. Bere değişiklik bi. Niha di kurs ewkan de jî di pêşaneyan de sergiyan de jî gelek bala însanan dikişêne ne wisa? E midûrê me jî pir jê hez kir. Zaten ana min yek bi xwe re anî ji bo çerçewê min çêkir ji bo em cam bikin. Baya wanê min got ji bo otantîk bi hebkê çêk bi min dar xistiyê pê ji bo daliqandinayê. A dinê me ji bo çerçewê me çêkir. Mala wa va gelek xweş xuya dike. Razî be. Mala wa rengo rengo hûn çêkirine. Saet xweş. Cemîla xanim ez ji we sewal bikim. Ê ku van kursan xelas bikin dikarin ji xwe re kargehan vekin? Yan dikarin çi karî bikin piştî ku kurs xelas kirin? Yan ji xeynê hostetiya perwerdehiyê? Piştî wê dikarin ji xwe re cihê îş vedikin. Ev e niha mesela me 50 cihê îş vekirine ji wan re. Ser cila, sen tiştên desta. Sen vê jî dişixulin mesela em bêjin ji xwe piştî usta öğreticiyê. Yani ew kargeh aydê wan e ya yani aydê kursan e dîsa yani şexsê xwe vedikin? Na şexsê xwe vedike yê şexsê xwe veke jî ew qoske moske belgesî hene ji wan distînin dewlet jî destekê dide wan. Em niha bêjê bo 50 jina niha koske bi desteklî em bêjê makîna didin wan tişta didin wan. Heta heta wek salekê jî cihê kirayê jî didin wan niha ji xwe re ser vê qasî vekirine. Demam dikin ev e. Hûn jî piştgiriyê didin wan ê ku dixwazin kargehan vekin? Yanî mesela hîç kursiyerên we vekirin kargeh çawa kirin? Ne vekirin niha me. Ê ku dîrokan wilo balkêş e hene yanî jinekê wilo hûn karin behsa wan jî bikin. Belê em bêjin niha yê vedike hemû kes nizane mesela rebena ji mal de ji derneketine em bêjin ça cê îş vekin ça bişxwelin e ça devas dibin. Belê em ewil vê rêyê didin êşa me. Piştî wê qasê ku cikî da bibînin sekinê dîsa em ji rêya va didin vekirinê. Bo de qurumê destekê jî bide wan. Em van jina pêşiyê dibin li wir. Em bêjin heke ku yê îlça da rûnê em dibin cem qaymeqamên xwe, hekê ciyê merkeza be em dibin cem waliyê xwe. Ew jî zêde zêde destekê didin jina. Ku piştî ew jî destekê didin em ji wan re ciyê îşê jî vedikin. Em bêjin yê nizam bi çawa çêkin. Tabii ki em ji wan re rêberiyê jî dikin. Ku piştî wê qasî em bêjê cê îş vekire ew mesem sîstemikî heye. Ew li vir jî dikarin mesela ji jinê ciwan bînin cem xwe em bêjin wan jî qe ji mal de nederketine, îş nekine. Ev yê em bêjin em rê didin êşa wan. Êdî piştî me cihê göreva xwe xilas kir vêca ev rê didin êşa wan. Va dînin cem xwe piştî. Ya wayî dewam dike. Belê ew jî piştî şeş meha pê de. Em bêjin wan hinek belge didin wan. Vêca ev meslekî lîsesî hene. Piştî ew belgê dide. Piştî şeş heyva de em bêjin wan belgê xistan ew jî dikarin mesela ji xwe re cihê îş vekin. Yani di mekteban de jî karin belgeyan bigirin ne wisa? Belê belê. Hûn jî belge didin ê ku ew kursa we xelas dikin mesela? Eh em jî belge Çend cure belge hene heta kengî kîjan belge didin mesela? Çend meh dewam dike ez bêjim an jî? Çend heta şeş heyva de dewam dike. Em bêjin saetê xwe ku kiribe hezar û saet. Piştî wan hezar saet e, ew jî ser saetan e hemû hezar saet hene, 800 saet hene. Em bêjin piştî wan saetê xwe temam ke ew meslekî lîsesî hene. Em dibin girîşeyan li wir çêdikine. Piştî vireka jî dikevin sinavkê ku sinavê qazanc dikin. Piştî qazê heçî bixwazin ji xwe re mesela em bêjin wek Nurcan xanimê ev öğrencî me, me hemû xistin usta öğretici, me ew şandin gunda. Qursê gunda mesela yaşam merkezî vebûne li wan dera. Yê bêje jî bêje em nixwazin bibe usta öğretici, me ji wan re cihê em dibêjin em rêberî ji wan re dikin. Cihê îş vedikin. Ji xwe re niha cihê îş vekin. Em bêjin ser tiştê desta ser cilam. Ew tiştê desta ser cila niha em niha rêberiya halkê jî dikin. Em rê dikin Ewropayê, Îngiltereyê ez bi xwe jî temsîlcî Ewropayê me, Büyükelçiler Yani hûn ji Derneği. bo firotinê dişên Belê, wan belê. dera. Tenê cil an jî hûn mesela ev xalîçe me Na şipan na jî hûn dişên. xalçe tiştê ser destî bê çêkirinê vana hemû ez rêberiya wan dikim em ji wan re dişînin. Mehê carekî em hemûya tov dikin. Piştê me tov kirin em hemû didin kargo dibin Ewropayê ji wan re. Hûn wira jî difiroşin yani. Belê. Hem vireka jî cihê me du cih hene dîsa ser navê jina Tûşba Qadin Kooperatifiyê em bêjin cih dane me. Alîlikê em bêjin vireka jî em difiroşin. Belê tişta zêde em bêjin em datînin li vir. Heyvê carkê em van rêdikê Ewropa, ülkê yabancî. Yani zêdetirî mesela ê însanê Ewropa jî bala wan dikişêne o zaman. Belê. Weke tiştê yoresel ez bêjim ji tiştê herêmî. Belê ji Almanya mesela zêde zêde dixwaze em bêjin bo cilê dawata ji xwe dixwaze. Alana me jî ew e. Ez bi xwe jî moda tesarim im alana min. Ez sewê xebitîm beriya niha bêjim deh sala ji Nîjeryayê re şixulîm bi xwe. Piştî ez şixulîm min got bira ev jin jî bizanbin mesela ev sîstem ça tê avakirinê. Me ev jî dan êşan vana. Êşan haydê jin bi xwe min sîstem hem dijîtal sîstem hem wek tê min da êşa we bi xwe dê xwe dielimînin em bêjin bo aliyê Ewropa ve îlka dişînin. Piranî jî li Ewropayê kurmancê me gelek in ji xwe dawetê wan jî pir in. Cilên dawetê pir dixwazin ne wisa? Belê cilê dawetê. Ew kemera wan, ew fîstanê wan. Belê. Hûn wana jî dirûn. Belê ji xwe tûşba Qadî Kooperatifîya me ser wê qasê hatiye avakirinê. Tiştên bo cilê dewata hatiye evkirinê. Bir de kemer hene mesela em bêjin ji demir gümüş ye kemera jî çêdike. Kemerê zêr ne. Kemerê altı kaplama gümüş vana em dişînin. Zêde zêde se vana mesela em bêjin jin dixwazin van dişîne. Ya armanca me niha çi ye? Armanca me ne em bêjin em ti tişta jî çêkin. Jin se pê xwe bisekine. Jin bizanbe ça güçlü bisekine. Ku jin se pê xwe sekinê dinya se pê xwe disekine. Ê ku piştî jina em bêjê ku ça berekî datinê ber lingê me bêjê jin vir bisekine. Ev sekinandin gerek ez niha wê axaftinê sena wê hemû jina dike. Bira jin hema hemû kevira pê xwe lê xe ku çaxê pê xwe lê de xilas dibe. Mala we saet xweş. Nurcan xanim pir dengê we dernakeve îro. Ka werin ji hevkî sohbet bikin. Hûn çi difikirin? Hûn jî cila didirûn an jî hûn tenê ji vana çêdikin? Ne ne em cilan jî didirûn. Hûn cila jî didirûn ne wisa? Hûn jî dişênin derwelêt? Belê em Hûn bi hev re dixebitin? Bi hev re dixebitin. Em cilan didirûn, em nexşê çêdikin. Gelek em hemû hûra bîne. Yani em sê salan balê Maşallah hûn jêhatî ne. Gelek spas. Em sê salan li em cilan didirûn. Yani te çi bibe em çêdikin. Yani hêko zanim yani insanek hunereke wan du hunera wan heye ew maşallah hûn her awayî hûn her tiştî çêdikin yani. Yani mesela ziwan dermaneke ya merev heta vana hîn be hûn maşallah hûn hin cil û bergan çêdikin hûn hin neqşan çêdikin hûn yazma çêdikin çarikan çêdikin yani sata we xweş. Em mal da bûn, bêhna me teng dibû. Erê. Niha jin jî tên, bêhna wan teng nabin, têne li wê hem hîra dibin, hem zarokên wan jî tên, qîzikên wan tên. Zarokên wan dibin hevalê hev dibin jî dibin hevalê hev dibin, hevaltiyê ji xwe hevdû re dikin. Em bîne êdî xwişk û em êdî bîne du xwişk. Yanî dema têne li wê hem sohbeta me Derdê wan hebe guhdarî dikin, bêhna me teng be em gazî Cemîle xanim dikin, pêş me re sohbet didane. Hûn ê piştgiriya psîkolojîk didin o zaman. Ya me piçekî welê hatiye. Yani gelek rojê me xweş jî li tu çi. Gelek öğrencî jî hejê dikin. Yani dema bên çê dikin kêfa wan jî jê re tê çê dikin. Îca daha tên bêjî ka tiştekî dî de nîşiya me. Heman dene nîşiya wan. Yanî piçekî zorlanmış dibin ama. Karibin çêkin ji kêfan bêtir tê ne wisa? Belê dema çêkin Çiqa însan karibe tişta çêke bêtir kêfa min e. Ewilî zor te yanî. Oxte ez jî dinerim mesela yanî ez bêjim ecêb dimînim çawa çêdikin yanî pir sebir dixwaze yanî. Belê piçekî eşê me sabirlî ye ama dema çêkin jî dî kêfa pir jê re tê. Dî navên biçin. Yanî Xweş xweş diçe. Peki ez ji sewal bikim mesela Cemile xanim jî behs kir wextê mesela heyaleka wilo heye hûn jî dixwazin ji xwe re kargehek vekin îşê xwe mezintir bikin. Em bîra giş dixwazin aslında. Dixwazin işê me pêşkeve hebkî mesela destek pêdan. Ê mesela heyala me Ez vê îşê taşmişî yurt dişî bikim. Li vira mesela destek hebe atolyek mezin vekim. Ji bo daha tiştê hîn mestir, hîn daha qad. Ji atolye, dixwazim ji atolyeyan re bişînim. Aynen. Mesela hûn Tirkiyê jî atolyeyek vekin, yeka mezin û lo an jî kargehek vekin. Qiziltepe vekirin, vekirin çend ciya vekirin, şeş meha. Şixulandin, Meslek Lîsesî çêdik îlgilenmişti bû. Hevalek me bi xwe vekiribû. Şeş meha qursiyer meeşê qursiyera wan dida. Wê ji xwe re cî kirê kiribû. Şeş meha pê ve ew ödeneka qut bû. Ana Yani dewlet jî piştgiriyê dide. Eh. Ha ez ji we sewal bikim Cemîle xan dewlet wekî din piştgiriyê çawa dide? Mesela Înse xanim behs kiriye ku meaş didan kursiyeran. Ew sîstemeka çawa ye? Îşte ew meseme min pêşê gotiya. He. Evê heta şeş heyva em bêjin heta sed jinî dikarin qeyd bikin. Heta du sada jî hekî fabrîqê mezin bin em bêjin heta hezara jî hebe dîsa qeyd dikin. Dewlet vê destekê dide van. Mesela em bêjin heyvê deh milyar e, deh milyara jî dide rojê yên nexwendibin. Em bêjê orta û xol bin, heftî carkê diçin meytebê, wek dijî cihê îş xwe re dielimin îş. Ji ra jî tên kursan paşê. Hem dielimin tişta hem wek gotê dewlet desteka pere jî dida we, meaşê xwe jî distandin, belga xwe jî distandin. Ew malzemeyên ku li wira çêdikin çi dikin ji wan re? Way çêdikin jî. Didin dewletê difiroşin an jî ji xwe re difiroşin? Ne ji xwe re yên bixwazin bo xwe re dikine, yên nedixwazin jî me ji we re didan firotinê. Belê. Ê kursan aneka mesela hûn jî difiroşin ne wisa? Wextê ku mesela em ê bêjin tên hinek ziyaretiya me. Tên dinerin divê ez ê vî çentê ji keçika xwe yanî jî bistînim ya ji xwe re bistînim. Em difiroşin jî. Öğrenciyê me jî ji xwe re çêdikin didin. Yanî hinek öğrenciyê me hene wek Cemîle xanim got aciz dibin tên yanî wê rojê tîşî nakin jî divê wele xulqê min teng e ez ê hebkê min hatine ji xwe re sohbetê bikin. Hatime ji bo ku bêhna xwe berdim. Yanî me got çi me got bûne wek aîleyekê. Tên mesela bîna xwe derdixin û derin. Yani her her wekî mesela hûn faliyetan çêdikin mesela hûn diçin deran hûn digerin yani ne tenê kursê ez behsa kursê dikim ji xeynî kursê te got ya xwişkê te got em bûn îdî weke malbateke mezin li vira her wekî din faliyetên çawa dikin derve? Faliyetê em bêjin em jina dibin gerê. Mesela hûn dibin kî derê? Em mesela Trabzon, Karadenizê wî milî ve jinekî yên em bêjin qet neçûbûn. Em niha dibêjin êdî me ew zêde vekir. Me niha ser jin şandine Ewropayê. Ji bo gerê yan ji bo kar? Ji bo gerê. Ji bo gerê. Ji bo gerê şandine. Em di wir vir mesela em bêjin yên bêjin naxwazin mesela zalima bêjin bila neçin ji deve yê Wanê jî bi dibin seyranê wa digerînin mesela ser behrê wa da dorê Wanê derê neçûbê derê tarî di wa de jî digerînin wek seyranê îşte. Hûn wextê xwe xweş derbas dikin. Em ê hefkî behna xwe berdin, em ê muzîkeka din guhdar bikin û em paşê dewam bikin. Kerem bikin. Lê rinde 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 kerinde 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 Lê rinde rinde şirine delale rinde kerinde Çavî tereş û melekin belekin ez qurban rindekin. Çavî tereş û melekin belekin ez qurban rindekin. Mala we ava spas spas xweş. Belê em mesajan ji bo xwênin. Cansa ji me re mesaj şandiye. Dibêje Metkam Nenîse Demîr Kaya gelek jinekî serkeftî ye. Em jî gelek silavê xwe ji te re dişênin. Roj baş em bernameyê we ye temaşe dikin. Silav ji Enîse Demîr Kaya Enîse Demîr Kaya re dişênin. Zeynep Doğan ji me re mesaj şandiye. Ez Ceylan Bayram, ez Enîse Demîrkaya pîroz dikim. Jinekî pir jêhatî ye. Serkeftin ji bo hemû jinan re gotiye. Û qîza Enîse Demîrkaya jî ji me re mesaj şandiye. Cansu Demîrkaya ew jî gelek silavê xwe ji we re dişêne. Belê em dewam dikin, em jî gelek silavê xwe hemû temaşevanên xwe re dişênin. Belê ez ji we bipirsim, hûn piştî van huneran çêdikin, van çantan, van merşikan, hûn kermes an jî pêşane vedikin, hûn çi dikin? Yan hûn salê çend cara kermesan vedikin? Me îsa sê cara vekir. Hûn îsa sê cara vekir. Ji xwe roj min telefonî we kir hûn kermesê de bûn ne wisa? Belê me îsa sê cara vekir. Em bêjin hayat boy öreme şenlî he em bêjin em wî çaxî vedikin. Piştî wê jî çaxê jin çêdikin îca ku jinek jî nermal be em bêjin ewa derdekî wê hebe. Paşê tê bêjê we çima ji hemû jinan re vekiriye we çima ji me re venekiriye. Em radibin ser navê jinekî jî em dibêjin dika em ê wê ji van re jî vekin. Me wê rojê jî çaxê dîsa te li me geriya me wê çaxê jî vekir. Salê sê cara em bêjin vedikin. Mesela hûn van tiştan gişa dibin pêşaneyan ne wisa? Em hemû tiştî dibin yê dîsa eynî wê rojê jî bixwazin ji xwe re difiroşin. Di roja wê sergî dibînin. Yê bixwazin ji xwe re difiroşin yê bixwazin jî hema sadece dibêjin bila xelbê bibînin emekê me ka çi hatî çêkirinê. Ji ber wê qasî. Mesela dewlet an jî saziyên dewletê an jî bêjim şaredarî jî piştgiriyê didin wen ji bo van pêşangehan, sergiyan. Hûn piştgiriya kî ve dikin? Belê em bêjin valîlik zêde destekê dide, cih didin, cih dide, qurumê me destekê didin. Em bêjin niha ez balî weqfê me, mudirê me zêde destekê dide me. Dibêjin jin çiqa bixwazin em hemû tiştî ji we re bikê cihî dide mesela destekê em bêjin çaxê sergê tê vekirinê çend roja bibine erdê xwarinê didin miletê tê em bêjin yên tên bona sergê tişta ji xwe re bikirin heta bo mehela jî xwarinê têra wa jî rê dikin wir. Walîlik jî em bêjin desteka çadira didin desteka tişta didin dibêjin yê vir ku bona were xwe re bifiroşine. Mesela ez veya ji meraq dikim ji Nûrcan xanim sewal bikim. Mesela oxtê hûn van malzemeyan çêdikin Ev ta ez bêjim an jî morik malzemeyên din dewlet peyda dike yanî kursa we dide an jî win dikirin çawa win dikin? Kursa me dide. Kursa we dide. Em xwe jî dikirin. Kurs jî destekî dide me. Xêncî em tablo jî çêdikin. Min bîr kir em xêncî vî jî em tablo jî çêdikin. Tablo çi? Em filogrofî çêdikin, em rölyef çêdikin, em yağlı boya çêdikin. Gelekî Mezin. Boyaxê ji çêdikin Belê maşallah. belê. Ez bêjim hûn serkeftî ne hûn jê hatine. Yani destekê kurum jî dete me. Em bi xwe jî distînin. Ê dixwazin xwe bi xwe jî karin bikirin. Belê. Yani her meh wilo li gorî îhtiyacê we dide we yoksa yani sabît e? İhtiyaca me hebe. Gorî îhtiyaca hûn dibêjin malzeme jî peyda dikin. Belê. Ji her alî ve piştgiriyê didin we. Belê. Ji Enîse Demirkaya sewal bikim. Aneka gelek temaşevanên me jî ji te re silav şandiye. Xwedê jan razî. Di hêla xwe jî ji bo jinan tu dibî mînakeke mezin. Qîza te jî aneka ji me re mesajek şand. Ew jî niha te temaşe dike. Zarokên te çi difikirin? Tom fotrafê te dît, zarokê te te rê kiribûn, te şandin vira. Ew jî niha serê wan bilind dibe bi te re ne wisa? Timî min wan dişand keçik li Îstanbul dixwîne, psîkolojiyê dixwîne, lawik jî li Îzmîr dixwîne, bilgisayar programcılığı. Maşallah, maşallah. Îja timî min wan dibir hewalanê min wan bi rê dikir. Îja Vê carê jî. Do go ane go îja te giş bû îja rol. Îja em ê te bişînin. Îja wan ez bi rê kirim. Xwedê wan bihêle yanî. Ji xwe di mal de li gorî min Jin dê kêfxweş be, ew tesîrî hemû malbata malbatê dike ne wisa? Tesîrî zarokan dike, tesîrî hemû malbatan dike. Peyva te dibirim qisûrê ne nere pêşiyê me dibêjin divê bi tirkî dibêjin divê bî anneyim şey çocuğu mutlu etmek istiyorsan divê tu dixwazî zarok bi kêf. bin bi bi huzûr bin ji zilam re dibêjin divê tê ca wan berê te dî tê wan bi kêf bike hanê em divê mutlu bike zarok were yanî. Pir kêfan tê ne wisa. Zarokê we çi difikirin Cemîle Xandim? Zarokê min ewil de jî hema piş min in. Zarokê min gelek kêfa xweş be. Mezin in çend salî ne zarokê we? We rojê data kiça min bê ez him bo vê îşî direvim hem min dawet dikira. 26 salî ye nîka zewiciye her du kurê min jî. Ciwan xuya dikin. Mirovekî nake ku qîzeka we 26 salî heye yanî. Kurê min 22 ye yê kiçik jî 21 e her du jî hev re çûn eskerî nika ji eskerî hatine her du jî. Mala wan ava. Ew çi difikirin mesela hûn hatin vê programê hûn berî niha jî hûn derdiketin berî gelek programan hûn ew çi difikirin? Xweşa wan diçin. Mesela tiştek bi êdî ji zarokên min jî ji min dewastir bûne. Tiştek bi êdî xwe xwe rojê belkî ji dihî ve di 20 telefon dane. Bêjê ya jinikek he ez nizanim çawa ne ka jê re bibe yardimcî êdî zarokên min nahêle şeva jî ez razê me. Dêjê êdî elimî ne ji hingem destekê didin jinika wê jî êdî zarokên min min digerin dêjê vê bike vê bike mesela bo jina ew ji min pitir niha êdî pê dibazin pê wa. Belê. Yanî ew jî niha mesela zarokê we jî niha ji bo hevalê diya wan re jî hûn dibin mînak. Ne wisa hûn tên bal hevdu, hûn alî hevdu dikin ne wisa? Divê îşê wan bimeşîne. Mesela em ê bêjin qîza min divê ane îşte falan kes hevala me ya ca wê ya xwa wê îşte wê bê wira halqê timê tê îşê bimeşîne divê min bera were. Hûn alî wan jî dikin. Ew ji Xwedê wan bihêlê we gişa bihêlê îşela. Jineka ku hat kursa we dîrokeka wê ecêb heye. Hûn tiştekî wilo çêdibe yan wilo dîrokên ecêb an jî mesela hûn karin behsa kursiyerên xwe jî bikin hemkî ez wana jî merak dikim. Jiyana wan çawa ye? Çawa dest pê karî dikin? Mesela Cemîle Xanim Enîse Xanim malbata wan piştgiriyê daye wan, piştgirî daye wan û dest pê karî kirine, karê xwe mezin kirine. Lê her kes ne wilo ye ne wisa? Dixwazim jiyana wan jî merak dikim û karim behsa wan bikin hepkê. Belê. Ê ku tên kursan kursên we. Ya niha em bêjin yê tê dîsa jî em vê gotina xwe bînin serî. Em bêjin ji qet mal de nederketine bêhna wa teng in. Mêrê wa pêşiyê wa kort kir mal de paşê ku derdikevin bêje dê ka çavê jinê bide vekirinê. Heta em vê jinê jî ser piyê dide sekinandinê zemanê me jî gele dibore. Ku çaxê jin tê vir em dîsa vê bêjim yanî em nebêjin bila bê tiştekî dest xwe de çêkiya de bifiroşê xwe bielimîne. Psîkolojiya jinê bo min gelek önemlî ye. Ez dixwazim psîkolojiya jinê pêşe rast bike. Çikî jina ku berê de hatibe korkirinê heta psîkolojiya tê rastkirinê zemanê jî gele dibore. Em bêjin pêşiyê tê em ji xwe re diaxivin, diştexilin hekî gotineke hekî siqintîke hebe. Em pêşî wê didin rastkirinê, paşî diştê destî dêxin destî, em dibêjin vê çêke, em bikabin ji te re ça bibin hayîkarî. Her wekî din min te got ya xwişkê ez piştgiriyê didim wan ji bo psîkolojiya wan jî. Aliyê profesyonelî jî hûn piştgiriyê didin wan yan ê ku tên kursên we yan doktorên we an jî psîkologên we li kursan hene? Belê, hemî eğîtîmê me hene em bêjin. Na ne aliyê perwerdehiyê de sewal dikim. Ê ku mesela tên kursên we Jinên ku tên kursê we heta na ji mala xwe derneketine. Te jî te got ya psîkolojiyan xerab bûye, hûn piştgiriyê didin wan aliyê ji xeynî we yan ez bêjim. Îşte ez wê dibêjim em dixtor ji me re heyr heyv têne. Belê belê eğîtîmciyê me hene mesela em bêjin yê ça eğîtîma zarokê xwe bidin yê ça çêkin heyvê en azinda di sê eğîtîmcî ji me re tên dixtor heyvê carkî ji me re tê. Pêşe em psîkolog doxtoriyê zêde zêde dînin belkî heyvê cana di cara jî tê. Ev mesela qaymeqamlıq destekê dide, vaqif destekê dide kî ji wa eğîtîmciya rê kê ji wa jina re. Belê ev hene. Bila ji we bipirsim hûn jî ewkê xwe hunerê xwe difiroşin derwelet yanî hûn tena serê xwe nafiroşin nikarin bifiroşin ne hûn girêdayî vaqifê ne girêdayî navend e Yani em dema sergî çêbe em dema em çine sergiyan em jî difiroşin lê. Gelek paşê em mehê carekî ayrî em toplî dene Cemîle Xanim ew me re dişeyne difiroş. Belê. Hûn piranî dişênin kîjan welatan? Kîjan welatan bêtir cil û berg dixwazin an jî xalîçe, merşik dixwazin? Almanya. Almanya. Paşê İngiltere. Paşê İngiltere. Fransa jî nika xastin e ji em niha vê heyvê bo Fransayê dişxulin. Yanî Almanya ji xwe gelek Tirk û Tirk lê ne yanî gelek welatiyên me li Almanyayê anika koç kirine ber niha 40 50 salan. Bawer dikim ji bo wilo ji Almanyayê gelek siparîş tên. Mesela cilûberg dixwazin Almanya çi dixwazin piranî? E, zaf Cilûbergên herêmî ne wisa? Ser cilan zêde zêde em cila rê dikin cilê Kurdî mesela va dixwazê dewata. Cilê Kurdî dawatan de. Bir de kemer em çêdike özel tasarrumik ya me heye. Zer gümüşê altın kaplamê em de ji wa çêdike. Ew kemer jî êdî pir bi qîmet bûne ne wisa? Erê erê. Havîna din min çûbû Mêrdînê min bazariya wan kir bi rastî him pir buha bûne. Belê. Ji bona ku saxlamtir çêdikin ne wisa ne weke berê mesela weke ça bêjim tewiyan ew dibûne anaka hûn saxlamtir çêdikin ji bona ku gelek însan jî êdî wana bi kar tîne bêtir tê firotin. Belê. Û ê ku wan çêdikin ji wan saxlamtir û xweşiktir çêdikin. Yani gelek bala min kişand wextê ez çûm Mêrdînê. Yani wilo ez ecêb jî mam yani sektorekê cila Kurda çêbûye li herêma me. Rast e. Ama em zêde zêde qîmetê didin deyere jina, emekê jina. Em bêjin ku jin çaxê li wê cilê çêdike, cilekê yê dewata. Jin sadece sihare heta êva va morika vedike. Em bêjin Tirkiyeyê be zêde fiyetê wê nîne. Îca dê jin ji elî mîna hekî tiştek çêdike hin tê pirskine bêjin na wela em nafiroşe. Cana pirske jê ji ber çi? Êna qîmetê perê vê dê nîne. Îdî ew ji elî mîna ji we re dolar Dixwazim tê. firoşin derewalê Belê. Lê gerek em piştgiriyê bidin aboriya xwe jî ya wilo nekin cana bifiroşin ê welatê xwe jî bifiroşin wan jî yanî. Belê. Em hevkî behna xwe berdin, em ê navberekekê muzîkê bidin dîsa. Em ê muzîkeka din guhdar bikin û em ê berdewam bikin dîsa sohbeta xwe. Min te dîtbû nava baxça gul sosina da Çavê reşe gerden hezar ramûsanî da Min te dîtbû nava baxça gul sosina da Çavê reşe gerden hezar ramûsanî da Ez ne dîn bûm tez dîn kirim tez helandim tez meçandim yar Were le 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 Were dilbere Teb derbedere Elî gewhere. Ah çadıkım dilem digri dilemin digri Le tu çima mala mini tu emre mini Ah çadıkım dilem digri dilemin digri Le tu çima mala mini tu emre mini Ez ne din bum tez din kırım tez helandım tez meçandım yar Were le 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 Were dilbere Teb derbedere Eni gevhere. Dila tatilem tu ile tu nabînî Gelek gelek tu şêrînî mîra şêrînî Şîn şeva tatilem tu ile tu nabînî Gelek gelek tu şêrînî mîra şêrînî Ez ne dîn bûm tez dîn kirim tez helandim tez me çandim yar Were le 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 were dilbere Tev dervere re enî gevere. Saeta we xweş, mala we ava. Belê em dewam bikin, em bi mesajan re dewam bikim. Kuzena Enîse Demîrkaya ji me re mesaj şandiye, dibe serkeftin ji we re û hemû jinan re. Hanîfe Bayram ji me re mesaj şandiye. Maşallah îro mesajên me piranî ji bo Enîse xanim re ye. Her wekî din xwarziya Nurcan İpek ji me re mesaj şandiye. Bahar İpek ew jî gelek silavê xwe ji te re dişênin. Ew jî silavê xwe ji te re dişênin. Her wekî din Enîse Demirkaya ez hem hevre û hem jî cîranê wê yê ji Qesera Mêrdînê me we silav dikim û serkeftin ji we re dixwazim. Mahabat Hanim ji me re mesaj şandiye. Em jî gelek mesajê silavê xwe ji we re dişênin. Belê em berdewam dikin. Ez veya jî meraq dikim Cemîle Xan ez ji we bipirsim. Te got ya ger xebatê me derwelet heye. Mesela hûn wiran jî hûnê kargehan ji derwelet jî hûnê vekin. Fikreka wilo heye ser vê meseleyê. Em dikanin dixwazin dikanek li derwele Îngilîstan an jî Almanya vekin. Ez wilo bêjim. Niha ji xwe em li wir bêjin dernekê ya me li wir heye. Derneka we heye. Wir jî dikan hatiye vekirinê. Va tişta em dibine vireka jî wir jî hem tê firotinê hem em bêjin yê li wir mişteriyê me yê ewil pê da. Hekî sîpariş dike em ji xwe dişînin li wir jî. Em belê niha dikana me li wir jî heye yan jinê em bêjin ku me rêberî jê re kiriye ser lingê xwe sekinîbê niha ji xwe re wir dikan vekirine. Vireka difiroşe Almanya. Hûn weke komele hûn difikirin ku dernekek dernekek bêjim kargehek dikar hûn dixwazin vekin yanî? Em wê jî dixwazin derneka me niha ji xwe hazir heye jî. Niha Şirnexê jî dewam dike Üretek Kadın Eli Derneği niha ji xwe bin ewa ditiya bin navê dernekê de vê îşî dikine. Ya vanê jî bin navê Kadın Kooperatif Eli Derneği yê Aile Destek Merkeziyê jî niha em hemû bûne yek eynî îşî dikine. Em bêjin jinê Kadın Kooperatifê yê dernekê û yê Şirnaxê, em bêjin ne hemûyê xwe kiriye yek, em bêjin jinê ser pêyê xwe sekiribe. Almanya ew derneka niha dikan jî bi navê dernekê hatiye vekirinê. Di bin navê dernekê de dikan dikarin vekin yanî. E dikarin vekin, niha vekirin em bêjin li wir jî derneka me niha li vir jî hazir heye yanî va tişta bê firotanê. Ê mala wan spas xweş. Ka hûn karin hebkî ewkê xwe, merşikên xwe, xalîçeyên xwe şan me bidin. Nûrcan Hanım ji we bixwazim. Hûn çawa wan çêkirin? Eva lê me ser qumaşê çêkirin. Qalib hûn hazir dikirin ne wisa ew. Belê ne eva lê me pê derziyê çêkiriye. Bêjnevî kamera bidin. Tabii bêjnevî Yugoslavya işî ye eva. Em pê derziyê çêkirin. Navê xweş e. Yugoslavya. Model zehf in. Yanî eva jî em pê têlê çêdikin. Em çêdikin, hazir dikin. Paşê em dêne kargoyê. Ji me re wiha çente dirûst dikin, dişeynin. Ser wê hûn derziya neqş dikin, hûn çawa dikin? Ew neqşa Belê ku belê ser wê hemî pê derziya em çêdikin. derziyan çêdikin. Belê em hemî Etemî pê. jê dibêjin, çi dibêjin? Ne ne ev tel qirma. Tel kirma. Belê. Ha. Tel kirma. Ew jî çand ew çante jî ji bo zarokan e ne wisa? Enîse xanimû jî Belê. Ji bo min got ya ji bo ku îlgiya wan bikişîne. Pêrencê me pîrek tên. Carna zarokê xwe bi xwe re tînin, zarok aciz bi tişkî gorî wan tune ye. Mesela jî em got bisekine me zaroka jî çê bikin ji bo hevkî îja ev fikrê çizgî filîm mesela me bên Kırmızı Başlıklı Kız, Hello Kitty ye. Ez şixulê mesela tişt miştê wanî em çê dikin. Em dibêjin mera kêfa wan jêr bêjin mesela carna tên Ez vê muşter bera kêfa wan zaroka wê ez hediye didim wan. Ew jî kırmızı başlıklı kız e ne wisa? E, îşe pir yanî ez jê hez dikim. Aslında Biskane Cemîle Xanim jî got. Yanî divên îlaçsiz îlaçsiz tedavî. Ji bo psîkolojiyê Tedaviya gerçekten bê îlaç. Ana li mala xwe jî ez ji îş têm pê jî ku karê mî malê hebe ez xelas dikim. Koşak malê min kiriye wek atölye. Tezgeha min li wira ye, sepeta min ta li wira ye, me qeslê li kê. Cana qîza min divê ane divê ji derve nebe sixe firate îja tu li malê jî tu çê dike. Yanî pê zemanê min derbas dibe pê gerçekten jî terapî yanî ha. Li malê jî dewam dikim. Li malê jî dewam dikim. Yanî tişt miştê xwe ê wextê siparîşê min hebe ez ecele dikim ez li mal çê dikim. Li wir zêde wext tune. Çimkî em pêş öğrenciya dikin. 5 saet e em nizanim çawa derbas jî dibe. Wextê hûn malê çêdikin hûn karên xwe yê malê îxmal nakin yanî hinga Na zarokê tiştek navêjin zarokê mêrê te. Na zilamê me navêje. Pîrekak dişixule her tiştê xwe eyar dike zaten. Şîva xwe yê roja mêvanê wê bê roja temîzlikê bike tu vana kişa zaten tu. Mesela hûn her ro dersê didin an jî mesela heftê carekê du carê? Na em her ro didin heftayê çî 5 ro sebt û lehdê zaten tehtîl e. Nîv dahne. Xwa min jî vî îşî dike em her du tenê em tev di sinifekê ez sebahçî me ew êlencî ye. Mesela ez sibê derim Pîreka xewarî bi heta sê malê îşê min xelas bi jî hîn ew nuh radibi taştê dixwe. Te dî hinek pîrek hene dereng radibin di xew de dimînin. Ez sibê derim ez nîro têm malê jî car çî îşê min hebe jî ez dikim. Min gorî kar û barê xwe eyar dikin, karê xwe yê malê jî. Dûrî ji van dere mê bên taziya keye mê bêjin nexweşek heye ya tiştek heye. Yanî gorî vê ew zaten tu xwe eyar dikî siqintî çênabe. Hûn çawa eyar dikin Nûrcan xanim? Yanî hûn jî karê xwe dibin malê cana êwe jî malê de weke Enîse xanim atölyeya we heye. Nexêr atölyeya me tune em jî. Enîse xanim maşallah karê xwe mezin kiriye. Atölyeya me cihê îş yêra me ye em tiştine lû çêdikin em mal de jî çêdikin lê em çend Enîse xanim naçîkin. Malî jî destek dene me. Roja em yemekê neçêkin îşê me pir hebe. Malî jî destek dene me, ew jî ariyê me dikin. Yanî ez im zarokê min dixwînin, ez tinê me mal de, kurkê me heye mal de. Çend zarokê we hebûn? Çar hene. Çar maşallah Xwedê ji we re bihêle. Kurkê mezin hemşîreyê Stenbol dixwîne. Kîska me Stenbol hafiz e. Kîskê jî min daye mêr neviyê me heye. Maşallah. Kurkê jî we mal Merov yeqîn nake zarokê ew qas mezin in û ji xwe ê te neviyê te, tu dibêjî neviyê min heye maşallah. Kurkê me yê mezin 24 salî ye. Maşallah. Qîska min 23 salî ye. Qîska min dîsa 20 salî ye. Kurkê me yê piçûk jî 15 salî ye. Maşallah Xwedê ji te re bihêlê. Yani bera kes nebêjî zarokên me hene, karê malê xelas nabe, oxtê me tune ye. Em nikarin van kar vî karî re mujil bibin. Ne wisa Enîse xanim yanî. Yanî pîrek bixwaze înan dikare her tiştê bike. Yanî pîrek pir bi qewet in ne wisa. Zarok na hîç nabin sorun. Yeter ki ew pîreka ki zanibe îşê xwe bimeşîne. Malê jî îhmal neke, ji derve jî îhmal nake, di karê xwe ji derve jî dike. Yanî gerçekten pîrek pir baqil in. Yanî serî de ji we re zor nehat mesela hûn elimîne hûn malê de ne ya. Heta var zarokan mezin dikin, karê malê dikin. Ya serî Heta ku sîstema xwe we eyar kir, dizana xwe rast kir. Yanî êm şexsê me carna xwe hê min digon. Anha wê me bikenin zaten gudarê bikin. Digo ê te tu me qaytarmiş dike yanî tu direve. Mesela bavê me pir ji me hez dikir. Ji min mestir jî hebû ji min çûktir jî xweha me hebû. Bavê muxtarê gund bû mêvanê me pir diçûn û dihatin. Yanî roja mêvan tune ba tune bû. Îja digo erê digot tu îşî nake ana xwe min ê bike nezanim pê ji min çûktir. Digot tu îşkî nake jî digo ji te hez dikim falan. Îca min digot tu dike tu dipeyive. Digo êve ew nake digo dey nake. Îca yanî îş min şeş derve giş aydê min bû. Bavê min sankî wî gar bû yanî wî ana vê ozguvena xwe ev ser nigê xwe sekinim ji derve jî heval jî zanin ji bavê xwe yanî bavê min warê me mezin kir. Mala wî ava. Digo rehma Xwedê lê bil ê we jî be. Digo xwezî tu ji min lawik baya. Ê min digo baba va lawê te jî yanî digo nane tu jî law baya. Çi fark dike ne wisa çi fark dike jin an law yanî. Pîrek bixwazin gerçekten pîrek însanî baqil in karin her tiştî bikin. Ser îşî zaroka jî te dît vê hem hem kariyer yaparim hem îşimi de yaparim. Yanî ku me temaşe dikin ji bera ji wan re bibe mînak mînakeke mezin yanî karê malê xelas nabe. Ne xelas nabe. Heta êvarê em ne wisa Cemîle Hanım yanî hûn bêtir zanin niha. Hûn 20 salê we hûn dixebitin. Yanî karê malê xelas nabe. Heta ev em malê kar bikin, paqijî bikin, xwarinê çêkin. Mêvanên me here herin û werin ya ji xwe dîsa malê kar yanî karê xwe dikin. Em bişuxlin jî em diçin malê xwarina xwe jî çêdikin, paqijiya xwe jî dikin. Lê xelas nabin e wisa bera serê xwe pir tiştê yanî karê malê rê mijil nekin. Bera hebkî derkevin derve ne wisa? Belê rast e. Yani hûn ê çi bêjin? Ê ku bêtir bala xwe dane ser karê malê ez bêjim. Nexweşî bence. Nexweşî ye ne wisa? Yanî karê pir jî nexweşî ye û yanî ne wa ne wa. Çunkî îş xelas nabe tu karî ji ber nigê xwe îş derxi. Cîranek me ana mesaj şandibû ew cîrana min û ew jî vî îşa dike silava lê dikim. Maba digo digo yaw digo tu tu giş deqîq e yanî tê filan saetê wa bike tê filan ê ne wanî bi tu çî nabe. Mesela vê saeta de hundirê vê saeta ez ê wanî bikim. Doxtê tu wanî dike ji te re giş dibe rehetî zaten pêşiya te vedibe. Wextê me re zû jî radibin wisa kar barê xwe Zû radibin divê erken qalqan erken yol alir gerçekten jî were ne bîskadin jî ez ştexilîm. Min got ez derim îş ez têm pîreka raketinê hez dike ji xewê hez dike ez têm malê hîn ew pîrek nuh radibe taştê dixwe. Ez îş têm mesela hinek hene ê nas masê me ez nerim hîn wan nuh taştê dixwin. Yani ê ku dixwaze kare wextê xwe eyar bike. Kare her tiştî jî çar kare bişuxile, kare her karê xwe. Yani veya ne mazeret. Kare bankî mêvana, malê xwe Zarokan jî xwedî bikin. Zarokan jî xwedî bike. Wextê hûn dest bi vî karî kirin we got ez 12 sal li Mersînê mam. Hûn li Mersînê nexebitîn ne wisa? Na ez nexebitîm. Me pênc sala me kir me wê çaxê atölye hebûn. Tedî me got Sumer Hali û Tarım İl Müdürü pevr vedikirin qurs. Li gunda ez li cem me jî şixulî me heta qulaxe çinlasin Hesan Bey hebû Sumer Hali ji Diyarbekirê bû. Digot xwe cam got ez te nadim gundê we. Min got ji bo çi müdürüm? Ya got gund got giş hûn em giş merivê hebin. Gund mezin e em giş merivê hebin. Got li wir mesela te dîp a te nakin. Çî nakin mesela belkî peyva te nexin serê xwe. Min got na êm ez bi xwe bawer im ez dixwazim ez herim. Min li cem ez sê sala mielimtî kir li gundê me bi xwe. Du heb hevalê min jî hebûn em sê heval bûn. Qasî mesela ew öğrenciyana ji min çekinmiş dikirin bi a min dikirin bi a her du hevala nedikirin. Neyse em pênc sala şixulîn ez zewicîm. Ji berî şê zilamê me em çûn Mêrsîn. Li Mêrsîn sêzdeh çardeh sal em man. Serokê min li wir çêbûn, li wir mezin bûn. Zaten wek Cemîla xanim wan got. Lê hûn her car li malê hûn we dewam kir hunera desta desta Na min hîç dewam nekir boyax be etemîn be hûn Na. Hûn qet çê nekirin. Piştî wê piştî sêzdeh çardeh sala me mal anî car di Qiziltepe ji bo îşê zilamê min. Ana ne ê min alana min doqumayê yan dalardan jî ev dekoratîfê jî belgeyê me hene. Ana mesela ev ê li cem me saetê wan temam dibe ustaliq heye. Uygulamalı yanî çêdikin sinawa ez bi xwe dikevim sinawa jî ser wan gözetmen olarak. Mesela me bêjin 750 saetê wan çêbû pêve uygulamalı. Em dikevin sinavê wan jî. Du heb sinav hene. Yek jî usta öğreticilik ser sîstemê ise e sinav em jêr dibêjin. Piranî hûn ser çi dixebitin yanî mesela hûn karin bêjin ez vêya pir baş çêdikim. Hunera min ser vê meselê baştir e. Huner ê min bi xwe yanî Mesela şahmeran dibênim gelek xweş e yanî hûn tevnên pir xweşik çêdikin. Yanî îne weyasî ji ez çêdikim ev ser qanvas em dibêjin belkî heval zanibin Nurcan xanim çend em çêdikin. Ez bêjim şixulê te dî bebeka wan örgü. Yani ew battaniyê bebeka wan careke pir moda bû. Ew bebekên tayê qadîfe dibêjin ya. Careke min jî çêkiribû yani ew qas yeteneka min tune jî ez jî karibûm çêkim. Şîş ewlo tiga heft numara heye dibêjin ya. Boya karibû çêkî mesela lê wekî din mesela ez vana nikarim çêkim lo tiga çûçik ew. Careke wana pir moda bûn. Li her derê dihat firotin. Hûn hîn wana dewam dikin mesela ez waya merak dikim. Em ji waya jî dewam dikin. Ji bo zarokan pir xweşik bû lo. Xwe şexsê min te goya tu çi hez dike êm ez doquma. Yanî ez naxwazim ev şixulê me yê berê wenda bibe şixulê me yê ca me yê pîrkê me ne. Mesela na berek cem ca me hebû a rehmetiya pîrkan belkî sê sit sal ez bêjim. Ana ji waya bi xwe li cem birê min e Ya min dayî xatira dayî wî e bawê yanî hîn zemanê ez dibêm çi en az en az sê sit sal ew berra wê heye. Îşa ji ber vî hay ez naxwazim wenda bibe em ez ji doquma hez dikim. Yani tiştên nû derdikevin. Mesela carekê. Neqşa panc jê re dibêjin ew derket. Nizan hûn zanin, na bêtir zanin. Mesela weya jî ew ke tiştekî nû ye, tiştekî neqşeke modern e ez bêjim. Panc relyef wek hevala Nurcan dibêje ya. Relyef jî talebê wê anha pir in. Mesela na cem e jî hevalek me çêdike. Li vir silava jê re dişînim Ceylan Qaymaz. Tam usta ye. Em jî silavê xwe jê re dişînin. Panc vana nuh derketine em ê bên tel qirmayî. Vana nuh derketine talebê wê jên ama en anha mesela şixulê pir pîrekê me dixwazin dirûna fîstana a çeka pir buha bûye. Terzîtiyê pir dixwazin. Cil pir buha ne buha bûne ya ew cilê herêmî jî ê li herêma me ê dawetan. Dîsa bûne moda newsa van 4-5 sal. Ayşegül Hanım çi bûye? sal bûye moda dîsa. Fîstankî evê te dî em divên bi morîk şixulê daweta kirine milyar û 600 dirûtina wî tenê. Dirûtina wî tenê. Dirûtina wî tenê. Heta malzeme jî dikirî. Normal fîstanek didirût bûye 800 bûye milyarek normal fîstan dirûtina wî. Ji ber vî havî pîrekê me dixwazin. Van dera buhatir e jî. Van dera hê buhatir e. Ji xwe bielmin te dî terzîtiyê dirûna çeka ji xwe re zarokê xwe re. Ji Nûrcan xwe em sewal bikim, hûn jî ew neqşa pançê nîşan didin yan jî hûn zanin çêkin? Belê belê em Neqşê wilo modern. Belê îsal zehf Îsal zaf tên xwestin Belê zaf tên hîra dibin. Bêtir ciwan dixwazin an jî pîrekê mezin dixwazin? Ne gencê ciwan dixwazin. Ciwan dixwazin ne wisa? Belê ciwan dixwazin. Gelek jê re taleb jî tên bêjin de nîşiya me em de ne nîşiya wan. Gelek rind jî çêdikin. Piranî ji bo wilo ser balîvan çêdikin ne wisa? Belê ser. An jî ji bo wilo daliqên deriyê oda bebekan. Ser qoltuxan, ser qirlentan çêdikin belê. Çêdikin. Wî jî çêdikin û Belê em jî çêdikin. Em dersa wî jî didin. Maşallah Nûrcan xanim her tiştî xwe hîn kiriye mala te ava. Gelek spas dikim. Belê. Yan ez rölyef çêdikim, filografî çêdikim. Filografî çawa ye? Filografî em pê kaxaz e, resm e. Em tînî wê resmê qabartmîş dikin. Üç D'li ye bêjnê. Gelê li hez arkadaşê me, melimê me Aynur Hoca ez silavan jê re dişeyînim vira de ew jî gelê rind çêdike. Ustayê wî jî ew e. Em gel hev re çêdikin. Gelê ciwan e. Mala te ava. Belê temaşevan hêja ekîba dawiya heftê ji bo we vêtireyek amade kiriye li ser Sîlvanê. Kerem bikin em weya jî temaşe bikin û em ê paşê dewam bikin. Biweyhî, Merwanî, Artuqî, Emewî, Ebbasî û Selçuqiyan jî. Gorên Siltanê Dewleta Selçuqiyan Kiliç Aslan û hikûmdarê dawîkê Dewleta Harzemşahan Celaleddîn Harzemşah jî li meha Farqînê ne. Farqîn bona dîroka mirovahî û îslamî jî navendeke pir girîng e. Li navçeya kevnar gelek berhemên qedirgiran hene. Ji xeynê kela dîrokî, Birca Zembilfiroş, Koşkên Üstünner û Ezîzoxliyan, Mînareya Qot û Mizgefta Selaheddîn Eyûbî avayikên herî taybet in. Bajarê qedîm û kevnar di dewra Hezretê Umer de hatiye fetihkirin. Loma li Farqînê gelek berhemên Îslamê hene. Yek ji wan jî Mizgefta Ecem yanê Camiya Selaheddînê Eyûbî. Li vê camiyê çar mîhrab hene. Ev jî mezhebên Îslamê sembole dike. Ev mizgeft di dewra Mervaniya de hatiye avakirin. Lê belê Artuqiyan û Eyûbiyan jî bi neqşê nazîk û delal çêkirine. Kesên ku rêya wan dikeve Farqînê muheqeq vê mizgeftê ziyaret dikin û teqez nimêj û îbadetê xwe dikin. Bi destê Necmeddîn Îlxaziyê kurê Tîmûrtaş hatiye çêkirin. Dirêjahiya pirê 150 û firahiya wê jî heft metre ye. Bilindahiya wê ji avê digihîje 20 metreyan. Gelek dem û dewran derbas bû, lê pira mala Badê hê jî li ser piyan e. Ev pira bêhempa di cîhanê de kembera xwe ya 41 metre ya herî mezin a kevirîn e. Lê mixabin ji ber ku dîroka Farqînê nayê naskirin, Dinya pira Mostarê dizane ku pira Mostara Bosna Hersekê 420 sal. Piştî Pira Malabadê hatibû avakirin. Ewliya Çelebî gotiye Pira Malabadê wisa fireh e ku qubbeya Ayasofyayê di bin wê hiltê. Pira Kevirîn bi mîmariyeke hêja hatiye çêkirin. Li aliyê wê yê başûr fîgurê mêreke rûniştî, li ser cepheyê din jî fîgurên rojê û şêr hene. Pira dîrokî ketiye lîsteya UNESCO'yê jî. Li ser rûyê erdê pira ku wek otelê hatiye çêkirin bi tenê pira Malabadê ye. Di bin stûnên pira dîrokî de ji bo karwan û rêwî di rojên zor û zehmet de bihewin du odên qirasê hatiye çêkirin. Ev taybetmendiya konfora otelê bala dîroknas û geştyaran dikişîne. Pira Malabadê ev 900 sal in li ser xwe ye. Her sal bi hezaran turîstên xwemalî û biyanî tên ku vê berhema dîrokî bibînin. Ji bo zexmiya wê wiha tê gotin, Pira Malabadê heya axîr zeman wê xira nebe. Belê em dewam bikin, em bi mesajan re dewam bikin. Qîza Cemîle Xanim ji mesaj me re şandiye. Dibê ez ji diya xwe gelekî hez dikim. Ez Mîzgîn, ez ji diya xwe gelekî hez dikim. Serkeftin ji diya min re û hemû jinan re. Em jî gelek silavê xwe ji te re dişênin. Xwarziya Nûrcan Îpek ji me re mesaj şandiye, Hesen Huseyîn. Ew jî dibêje serkeftin ji xaltîka min re. Ez gelek silavê xwe ji wê re dişênim. Silav ji TRT Kurdî gotiye ez Şukran Bayram xwişka Enîse Demirkaya ye ne wisa ew jî gelek silavan ji me re dişêne belê em dewam bikin em jî maşala îro gelek silav hat şandin ji we re ev jinên serkeftî re ez bêjim belê em dewam bikin Cemîle Xan me ji we sewal bikim dixwazim piçkî behsa projeyên we bikim. Hûn him nav welêt him der welêt gelek projeyên we hene. Piranî jî hûn Almanya dixebitin ne wisa hûn karin hebkî behsa projeyên xwe bikin. Belê. Em bêjin ev jinê me ça em dibêjin dezavantajli gruplar bireyler. Erê. Çaxê weqfê em bêjin sê heyva carkê 300 mîlyona distîne. Em dijî çira heta sê heyva carkê bisekine heta 300 mîlyona bistînin. Em dêjin dîsa me re bi hayîkarî em çaye çêkin em alan taramasîkî dikin wan jina hemû dixin ku mesela em bêjin 50 jin ya da ser jin bi em projê radibi sena vê va jina çêdikin. Bîş em sena vê va jina çêdikin mesela niha projeke me hatiye qebûlkirinê ji xwe re atolye vedike cihê mesela bo 200 jina atolye hatiye vekirinê. Yên van roja îşala makîneyê wa jî bê piştî destekê derketine. Ew jin yê ji xwe re vê atolê de bişxwele eynî di ser ça dibêjim piştî ew jinê ewil me rêkirî Almanya me goya bin navê dernekê de ew cihê hatî vekirinê ew jinê vireka bişxwele proje me eynî ye desteka hersê qurma me kiriye yek ya. Yê va derneka Aile Destek Merkezi Kadın Kooperatifiyê ew jinê niha em bêjin va atolyê de bişxwrin va karberê xwe Em ê dîsa va rêke Almanya enî virekar yê hem were firotinê hem vireka yê sîparişê li vir bistîne em ê rêkin wê dê. Belê. Yani projeke mezin e ez bawer dikim. Belê eva bû du proje ve projeke mezin e. Mesela em bêje em ser 50 jina dest pê dikin heza heta hezara jî em derdixin. Yani hûn wira projeyek amade kirin aneke mesela jinê Almanya jî wira dixebitin. Jinê Almanya dîsa em bêjin jinê me yê Tirkiyê ne li wireka ne niha jinê Alman jî. Welatiyê me ne dîsa. Belê dîsa yê me ne jî yên wa jî em bêjin wek jinê me yê Tirkiye dixwazin îşekî bikin ji xwe re ew jî naxwazin mesela berê xwe nedin li yê Tirkiye yê Almanya jî dixwazin derkeve em bêjin ew jî yê mal de jî mane hene ew jî niha em bêjin 20 hew jî me wir kiriye tevê proja xwe. Vireka jî niha we re dişxulin. Ya Almanya gelê Tirkiyeyê re. Her wekî di mesela xeyalên me hene hûn dixwazin mesela markak amade bikin ji xwe re. Ez ji we jî ez ê bipirsim. Belê. Em niha ji xwe marka xwe didin çêkirinê. Em ser navê Qada Kooperatifê dîsa marka xwe derdixine. Niha jî em navê wê didin çêkirinê. Em dixwazin jinê me hemû jî xwe bixin marka ji xwe. Em dibêjin jinê me em bi xwe marka ne. Bila markê me jî hebin. Bila mezin bikin. Jin ser piyê xwe bisekine. Ku em dibêjin jinek ku ser pê xwe sekinî dinya hemû disekine. Em nabêjin Tirkiye dinya hemû disekine. Ji ber wê qasê ku destek hebe, hayîkarî hebe hemû tişt çêdibe. Belê. Mesela însan ji bo pirsim xeyaleka wilo heye mesela. Hûn dixwazin marka xwe amade bikin? Ser cilan, ser meşikan mesela ez bêjim, çantan. Min got ya ez ji vî işê xwe. xwe binivîsênim mesela. Ez ji vî işê xwe pir hez dikim. Tabî ki vêya jî destek çê lazim e ji mezinê xwe em destekê dixwazin kî em taşimişî ji derve bikin veya yurt dişî yanî. Li vir mesela atölyek tabî kî piştî vêya mesela tiştê em derxin wek Cemîle xanim dibêje em bişînin ji derve li wê dira mesela îmkana atölyekê. Yanî em vê îşê xwe em hezkirin bidin ji derve jî em hezkirin bidênê ji bo ganî em divên çi ji ewilê de cerga ji serê programê de ez bêm ji bo ev tiştê me wenda nebe. Şixlê pîrê me yî kalê me yî tiştê me yî berê ev doqûma yanî wenda nebe ji ortê ew heyalê min jî ev e yanî tabî kî marka wek Cemîle xwe Dixwazim bi navê xwe marka derxim. Navê xwe jî yanî ne navê xwe jî yê terkê hebkî îşê xwe bîrtmê yanî ez mezin bikim. Nurcan xanim hûn çi difikirin? Ez jî eynî fikrê de nim. Min dixwazim karê xwe meztir bikim. Belê me divê şexsê xwe jî me divê navê me ser hebe. Mesela dikaneka cil û bergan û marka we bi navê we. Pir rind be, pir xweş be. Min gelek me jî divê wisa çêbî înşellah em çêkin jî. Înşallah mesela mêrê we piştgirî ê bide we wextê hûn bixwazin mesela bêjin em ê dikanek vekin an jî em ê kargehek vekin bera navê me be bi navê me be yanî. Ew jî destekî min e ew ji xwe gelê hezê dike kê wisa tiştekî wisa hebe ji xwe zê re bêjin ew jî ê me de gelek tê rind be. İnşallah, inşallah. Cemile Xanım, were dewam bikin. Hûn Almanya proje dikin, her wekî din hûn kî dere proje dikin? Em niha Tirkiye jî em ortax in niha. Almanya, Tirkiye em tor Yani der welat tenê hûn Almanya projeyan dikin an jî welatê din hûn dikin? Na sadece İngilistanê, Fransa we got ya. Fransa taze çêbûye. Fransa ev heyveke em bêjin me xistiye faaliyetê em înşallah wê jî çêkine. Projeyek çawa ye? Hûn karin behsa wê bikin? Proje dîsa Projeke me niha em bêjin ya Almanya me sed jin rê kirine wê dê me got bila ji xwe re bigere. Hem çaweya bê vekirine hem ji xwe re ülkî yabancî jî bibîne. Proje du dê jî ev ya niha hatî qabûlkirinê me got ya atolye ye ya Fransayê jî dîsa eynî hem gelinîk hem de yên dawatan em çêdikin. Bir de gelinlik jî çêdikin. Em gelinlik jî çêdikin. Ez bi xwe jî gelinlik tasarımcısî me. Ez çêdikim wa jina pêşî hemûyan ma didin êşan wa îja paşî de xwe xwe dielimin çêdikin. We ser çi xwendibû li zanîngehê? Xwendin na min sadece xwe hûre kiribû. Ez bêjim çaxê. We got sanki we got tasarım xwendiye. Na normal halk eğitimê de. Halk eğitimê de. Disa tasarım e ya min alana min tasarım e. Piştî qasê min ew pêşî da êşan va jinika piştî alimê nijan ho xwe xwe çêdikine niha dest jin se gelinlika dişxwelin. Va jî rêke Ewropayê. dikin ne wisa? Eh tasarima wê heye. Piçekî özel dixwazin ew jî. Ser mesela xwastina wa çêdikine kî ça bixwazit. Gorî xwastina wan hûn siparîşê distênin. Belê. Wî jî Girêdayê kooperatîfê hûn dîsa çêdikin ne ew gelinîkan jî? E Kooperatif Aile Destek Merkezi Kadın Eli Derneği se navê hersêka dîsa em çêdikine. Ê mala wa be. Ka me dîsa bêhna xwe berdin hebkî. Zeynep Doğru îro stranên gelek xweş dibêje. Em ê straneka din guhdar bikin û em paşê dewam bikin. Kerem bike xwişkê. Çu çemê çemel Ehmed Beg çemkî ji zaxokê Çu çeme çem ez qurbana çemkî ji zaxokê Zêrî li gundî me li Ehmed Beg meşyan duhokê Zêrî li gundî me ez qurbana meşyan terbîrê Zêrî li gundî me li Ehmed Beg meşyan duhokê Zêrî li gundî me ez qurbana meşyan terbîrê. Kî li gundê me li Ehmed Bek ma bek keçkokê. Yekî li gundê me ji qurbana ma mek keçkokê. Zerê li gundê me li Ehmed Bek meşyand Erbîlê. Zerê li gundê me ji qurbana meşyand Erbîlê. Zerê li gundê me li Ehmed Bek meşyand Erbîlê. Zerê li gundê me ji qurbana meşyand Erbîlê. Mala we te ava, spas xweş. Belê em dewam bikin. Mesela însaxan ji bo sewal bikim. Mesela li Mêrdînê telkarî gelek navdar e, meşhûr e. Heta hatiye tescîlkirî. Li herêma we li Wanê an jî ez bêjim ê ku tiştê ku hûn çêdikin hatine tescîlkirin tiştekî hunereka wilo heye ê ku tê bîra we? Hevalkî me heye telkariyê ye. Li wir tasarima zêr çêdike û ji li qurûmê dişixule eynê li halqeytimê. Pir tiştê xweş çêdike heta çêbûya na ji xwe re cî vekiriye. Tescîl bûna ye nizanim Çi çêdike? Zêr çêdike yanî tasarlamiş dike anî şekila didêye. Zîv çêdikir. Ana îsa ji xwe re dikan vekir. Li vira jî silava jêr dişînim. Sedat Xoca pir însankî zaneye. Pir tiştê xwe çêdike, xwe geliştirmiş kir. Îsal deh sal ji li qurûmê dişixul. Îsal ji xwe re îşêrî jî vekir. Anka anka şere kargehek vekiriye û ra tasarima zêran dike. Hatiye tescîlkirin? Welleh ez tescîlkirina nizam ama ez vêm qey kiriye. Cemîle xan ji bo sewal bikim yanî mesela malzemeyeke wilo navdar li herêma we li Wanê mesela li Mêrdînê telkarî heye li navên li ewka we bajarê we çi heye? Bajarê me jî hem bêje zêde ew jî ser kilîma Kîjan huner pir sekinî ne. navdar e yanî? Pişkek ser kilîmê sekinî ne. Kilîm. Kilîm yanî xalîçe ez E bêjim. xalçe. Mesela di kermesan de jî di pêşaneyan de jî piranî ew tê ew tê kirîn ne wisa? E ew çimkî tiştê dê hemû eynî ne em bêjin eynî çêkirine eynî tiştê tiştên destî. Belê piçekî niha ev xalçe hanine ber çav. Em bêje ew jî pişika wanê ser çê dikin ya ji ber wê qasî. Eh. Yanî mesela xalîçeyên ku hûn çê dikin hûn dişên derwelê diçin. Me behsa cil û bergan kir lê mesela hûn dixwazin wan tescîl bikin an jî hûn weke weqfê weke kurûmê ez bêjim mesela dixwazin wilo tiştek çêkin malzemeyek derxin holê û wê bikin navdar hem Mêrdînê hem Wanê hûn dixwazin wilo mesela malzemeyek heye bawe wilo em dixwazin veya tescîl bikin. Mesela panc anka pir navdar e lê hatiye ew kirin ne wisa Nurcan Xanim hûn çi Belê difikirin? tescîla wî heye bu erkem çêkirina yê pançê. Yani me jî divê çêbe. Wekî din yani hûn tasariman dikin yani xwe bi xwe mesela vane ku hûn çê dikin ber niha dihatin zanîn ne wisa. Wekî din hûn tiştek derxistine holê yani hûn jî tiştek amade kirine. Yani veya mesela hunera me ye tenê em dikarin çêkin. Tiştek wilo hunereka wilo heye? Nexêr. Mesela veya min pir nedîtiye ew çanteyê ku tu çan me daye. Eva? Erê. Eva me bi xwe çêkiriye ama înternetê de jî bu erkem heye ne xelet. Înternetê de jî heye ne wisa? Belê. Ê mala we ava. Belê her wekî din Enîse xanim aneka gelek mesaj îro ji te re hat. Bawer dikim tu ji bo însanê derdora xwe jî Tu bûyî gelek mînakeke mezin ne wisa? Erê divêjin ya mesela nebî ji tenê hanî serê kê tengayê de be, siqintiya kê hebe, di nav malê jî de, di nav malbatê jî de û ji derve jî ana mesela du heb öğrenciyê me hene xwe yê hevdû ne. Carna îşê wan hebe jî divê welleh divê ji bo em bên te bivînin em hatine saetkê êrê rûnên hebkî ser şixulê xwe rûnên çêkin. Ez silava ji wan jêr dişînim. Yan bi te re pir kêfxweş dibin. Divê welleh em hatine mesela riya me bi vir hêla qirûmê ketî, halqeytimê ketî me gotê mê te bivînin û herin. Erê ro hebkî îşê xwe çêkin divê na welleh hema mê te bivînin em ê herin. Xwedê ji wan razî be yanî tişkî destê min tê jî zaten ez jî ji wan re dikim. Ne yanî şixulê îş tenê em ê bêjin siqintiya yekê heyî wê rojê hat bînayê teng e. Naxwazî îş bike, dixwaze bipeyive. Yani ev kar piçkî bahane ye ne wisa? Erê hûn debara mala xwe dikin, hûn pere qezenç dikin, hûn dibin mînak lê aliyê din jî aliyê psîkolojîk ve di nav malbatê de hûn bêhna xwe berdin, hûn em ser pêş xwe behsa pîrekan dikin, em dibêjin bera ser nigê xwe bisekinin. Hûn ji bo wan jî dibin mînakeke mezin. Yanî ew hunerên ku hûn çêdikin erê pir xweşik in, erê yetenekeke mezin e, erê hûn pere jî qezenç dikin. Lê armanca wê herî mezin ji te sewal bikim. Armanca te herî mezin çi ye mesela di jiyana te de? Yanî ji bo îş. Her awayî. Hem ji bo îş, Hala ji bo berê berê zaten em ê bêjin ji bo zarokê xwe tabî her kes dixwaze. Te dî peyvê me pêşiya heyê divê mere naxwaze ke ji me re çêtir be, mere dixwaze zarokê me re ji me re çêtir be. Pêşî de mere dixwaze zarokê me re bigihîje cîkî baş, heyata xwe xelas kin. Du wê re jî tabî ne yanî madiyet ne önemlî ye. Berê em ê bên huzûr, em ê bên saxlik. Taliyê jî her kes dixwaze îşê xwe pêş Hebkê here. Ez jî hedefa min yanî Xwedê rehetiyê bide we gişa bid min jî ez dixwazim ser îşê xwe ez daha xwe geliştirmiş bikim mesela semîner hebe ez herêmê ji derve be hani yurt dişî yurt îçî farq etmiyor ez dixwazim ez îşê xwe hebkî pêş dibibim ji ber ê me hebkî te dî îşê me jî viya me bên kem kem îşê kevne ya ez dixwazim hebkî Bi daha bidim naskirinê. Neyê ji bîr kirin. Tavî ji veya jî destekê ji mezinê xwe em yetkiliya dixwazin. Em dibên hebkî bera destekê me din ser vê alanê. He çîk pir in, modul pir in. Em ê bêjin wek Nurcan Xoce dibêje ev tel qirma ye, ev relyef e, giyim e. Yanî pir in çik alan pir in ama êm ez ser xwe, ser şexsê xwe ez dixwazim hebkî vî îşê xwe ez xwe pêş dibim. Îşê xwe meztir bikî. Înşallah. Cemîle xanim ji we jî bipirsim armanca we herî mezin di jiyanê de xeyale xeyaleka we heye yanî hûn çi difikirin, hûn ê çi bikin? We gotiye ez Hûn derketine heta derwelê ez gihîştime hemê hayalê xwe. Me hemû dewas kirine. Lê xeyalê xeyalê însan xelas nabe. Yê me piçekî erê ez vê dixwazim dîsa ez dixwazim jin ser pê xwe bisekine. Jin bila kevra da nebîne sekinê, bila jin riya xwe bimeşin. Jin bera riya xwe bimeşin. Belê. Mesela wan qîze we heye ne wisa? Qîza te heye ne wisa? Belê. Mesela qîza te çi difikire? Ew ji wextê te dinere, ew jî niha te dike mînak ji xwe re. Ew mesela xeyalê we çi ne? Ew jî dixwazin dibe mesela dixwaze dibe wek bibe weke te. Qîza min jî dixwaze wisa bi. Ew jî ha ew e ser pê xwe sekiniye nihav da. Em bêjin 26 salî ye, hingî berê xwe da me, em niha dibêjin aqilê wê ça difikire wek 80 saliyan e. Çimkî mer ji zarê xwe re jî dibe ew wek dibe berçav yanî dayik çi dike zarê mirofa jî ji dayika xwe hemû tiştî digirin. Eynî rê de dimeşin ne? Eynen ew jî ew rê em dimeşin xwedê zarokê me jî zaroka kurîn keçik ferq nake eynî wayê me dimeşin. Em dixwazin jin wisa bibin. Em nabêjin sadece jinê me yê ciwan, em niha mesela bêjin dayikê me jî heta niha êdî ew jî rabûne ji niha ji ciwana borî ne. Dibêje em tên oxuma yazma qursiyê em bizanbin ji xwe re yaziyê. Dibêje mesela em diçin xestexaneyê em nizanin navê dixtor çi ye. Nizanin sira me çi ye erê. Mesela jinê me yê niha jî dayikê me ji wan jinê me daha devastir ke. Em dixwazin Hemû jin bira ser pê xwe bisekinin, jinê pîr û can qe ferq nake ji me re. Xayalê jinê çi be bila pey xayalê xwe birebe, bila nesekine. Ça çi kevir be lingê xwe lê bidit. Ber her tim dewam bikin. Belê, eyne. Nurcan xanim xeyalê we jî heye yanî Xeyalê min wa jî. saleke we û hosteyê perwerdehiyê ne. Her wekî din hûn çi dixwazin, çi difikirin? Xeyalê min Armanca Zarê we min çi ye gurur dijî? duymuş kin gel min ra malgê min, daya dayika min, babê min. Min divê gelek bêjin hema Nurcan hatiye vî seviyê. Xwe geliştirmiş kiriye vî qoniyê de. Başkanê min dîsa wisa min divê bêje eva min yetiştirmiş kiriye. Hatiye vî seviyê. Dema bişim ortamekî bila bêje helal bi jê re. Zamanekî wiha bû. Niha biye mezin bûye. Na mezin bûye karê xwe kar barê xwe meztir kiriye. Belê. Yani însaxan em ez em te re dewam bikin. Her wekî din mesela ê ku jinên ke tên kursê tu aneka malimtî dikî, tu nîşanî wan didî. Mesela wextê pirsgirêkeka wan çêbe tu alî wan dikî, tu çi dikî? Çawa wê ya yanî tiştê bibe? Ya tiştê ku min fam kir gelek ji te hez dikim. Yanî Xwedê ji wan razî be. Pirsgirêkeka wilo sosyalî. Di nav malbatê jî de ez sosyal im. Mesela çi etkinlik li ku hebe ez di rê me yê. Serokê wan î ne wisa yanî? Ez serok ez ba wan dikim ez dibim hêdê me herin. Hevalek me wê mir bihataya silava li wê jî dikim. Ku wele ku zilamê min nahêle me pevr bihatanaya. Ez pir ji wan hez dikim. Yanî ne em şolê vî îşî dikin em di hundirê sinif ortamê de ji derve jî em derin malê hevdo. Mesela ez ba wan dikim ez bêm werin, werin cem em rûnên. Em ji derve jî yanî em görüşmiş dibin ne tenê qursê. Ya yek xwe nexweş be ya îşkî wê hebe ya siqintiyek wê hebe em li hev dipirsin yanî em divên çi. Em li wê derê bûn wek aylakê yanî êmê qurûmê ê hal qeytimê ji midûrê me bigire du heb midûrê me pîrek in ê midûr yardımcısı. Li wira gişî wan ez silav bacar di li wan gişa dikim. Em li wira bûne maleke yanî em roja derin wê cihekî nexweş be em divên çî te heye. Îro sorinek te heye wê cihê dixwanê ye. Yanî Xwedê ji gişa razî be çok şükür orê derbas dibe. Mesela ê ku ev huneran û nişanî qîzê xwe jî din her sê jî qîzê we heye. Bala wan jî dikişên oxtê wan ma mesela malê çêdikin oxtê ew jî dibênin mesela ew jî dixwazin hîn bibin. Wele qîzam çê nake. Zarokaneka pir hez nakin lê belkî çê nake. Bira ku zû de çêdikin ya belkî niha we dîtine ew jî bala wan dikişên ew jî dixwazin. Anka ev tiştên bere dîsa bûye moda yan ciwan jî ji wan hez dikin bi rastî. Ême qîza min çênak yanî ez rê wê jî didim çikayê tune sebra li ser tune ye ew ê bê ana ana teqala min kir ez carna li malê dişixulim ez çayê hez dikim ez bêm qizim hela vê çaya min dagire êfa ne ancax sana divê ancax ez ji te re çayê dagirim ê qizim tu nayê tu rûnanê ji balo ji min re çayê dagire yanî hewesa zêde ser tune ez jî dixwazim bielime vê îşî ez zanî çêkir jî ema Ew ka wê heye yeteneka wê heye? Yeteneka wê heye. Ji we ra jî tê o zaman. Ra jî çi çê dike? 21 salê yê ware de lawik 19 wê tê ke 20 a. Ew jî wê tê ke 22 da. Lê merev mesela yeteneka merev jî hebî. Merev çiqa çênekî ew kor dibe ne wisa yanî tu dibêjî qîza min aneka ew ka wê heye lê çênake. Ya piştî 10 salan 20 salan belkî hew hew kare çêke ne wisa. Ê min xwe ji bîra nekir nizam bela ez ji vî îşa hez dikim. Min 13 14 sala jî ara dayê. Tabî kî wê çaxê me Isparta û hereke çêdikirin, me xalî çêdikirin. Ser kilîmê ez neşixulî bûm. Yanî kilîm piştî ku min carê dest bi îş kir û pê ve me vana çêkirin. Nizanim Cemîle Xweca, Nurcan Xweca zane nizane wî îşa îlmek me re davêjê ye. Yanî farqa wan çi ye a Isparta a yanî ê wekî din? Farqa wê çêkirinê pir. Yani İpek heye, Sparta heye, Hereke heye. Vana çêkirina wan daha zor e. Mesela kilim daha yani cem daha Hem çûçiktir in. Her sirak em ê bêjin 2500 têl. 2500. Her îja du têl mesela em divên îlmek em te dî takî davêjênê wana giştê dagirtin du qorta ser deri tu ya bi kirkî dadixi her qor jî tu dibiri ew divên em divên haw yüksekli yanî bil pirçika xaliyê di wira de her sira tê birî. Îşe dibe ew were tu neyê tu sadece li dest sena xwe dineri tu çê dike çep û rast. Çep û rast. Mesela a Sumer ji wila ye te goya me berê a Sumer me pir çê dikir li Diyarbekirê. Sumer hale ji Diyarbekirê zaten wan û îlmi dirê me vira pevr îş birlî len qurs vedikirin. Li gundan dişixulîn. Îja me wê çaxê herê me Isparta halisî çêdikirin. Me xalê xelas kirin wan dihatin dibirin dişandin yurtdişî. Malzeme wan ji me re danît. Yanî li cem me xalê diha sor bû. Xalê da. Îşê me nizam bela jê hez dikim bi mir hete. Sanki ji te re tiştek zor nayê xwişke wilo tingî ji karê xwe hez dikî. Wextê tu behsa karê xwe dikî wilo çavê te vedibû. Yanî ana gelek hebim. Diyar e ku tu gelek hez dikî. Ez pir hez dikim. Gerçekten wextê. Û tu civakê jî hez dikî ne wisa tu. Civatê jî ez. Civakê hez dikî wilo tu pîrekan hez dikî bawer dikim tu bi wan re rabî rûnî sohbetê bikin bi hev re û kar û barê xwe bikin. Roja were hebkî moralê min tune bî ya ji tişkî manî olur da însan carna hebkî ez ser ez malê dernakevim. Ez serî şiya xwe rûdinêm îja tişkî ke ez nuh çêdikim ez radibim Şipyayê ez dinerim ez dibêm hela bi sebê xweş çêbûye. Yanî kêfa min ji wî îşê mir tê tavî werê me diha çêdike. Yani ji bo ji bo psîkolojiyê jî gelek tiştekî gelek muhîm e ev hunera destan. Doktor jî dibêjin oxtê mesela hûn dixwazin bala xwe bidin tiştekî din rûnin tiştên wilo çêkin. Ji bo xwe ji bîra bikin, ji bo aqlê we here dereka din yanî hûn ew tiştê ku moralê we xera dike hûn wan re mujil nabin ne. Hûn jî mesela oxtê moralê we xera bin hûn rûdinên ew atölyeya te li malê heye. Ê min li malê koşak ji xwe kirî wek atölye. Mesela hebkî ez çi bim bîna min teng bibe ez derim ser rûdinêm ez ranabim zaten ez ranabim îşê xwe dikim ez car derim rûdinêm. Gerçekten tu nizanim çawa wext derin. Mesela hîne însan wextê tiştek rajin distê xwe heta ku xelas bikin jê de jê bernadin. Ez jî werê me. Tu jî were mesela diyam jî wile wextê diyam tiştek çê dike heta bavê min dibêje dîsa heyata me sekinî her tişt sekinî li malê. Gerek diya te veya xelas bike heta ku xelas nekî ranabe mesela li mala me wilo ye. Diya min jî ew kayê baş e çê dike yan Carna hevalek me heye Songul silava ji wê jêr dişînim divê ya xwe nebetilîne. Hêdî hêdî çêk rabe carê te dî were xwe rehet bike. Ez bim Xwedê ez dikim nakim ez ser ra nabim yanî destê min jê nabe. Me dibêje ha ez ê xelas bikim. Ha Ez hela vê sira hela vê qora hela vê qora û tu neri tu wext derbas dibe. Êwe Cemîle xan mesela hûn nîşanê qîzê xwe didin van tiştan? Ew jî dixwazin vana çêkin. Ya min bi xwe. Ere ere a te. Na ya min bêje bêje sadece nexweşxanekî veke ez ê tercumaniya ciya xwe bike bila hema jin bên. Ez pirsa va tişta ez qe ew nakim. Ya min sadece ser navê jina ji xwe re dişxulim. Rêbera jina me seroka jina me. Ez kar wê bêjim. Rêya wan vedikin. Rêbera wan e. Eyne wer. Nûrcan hem qîza we hez dike ji van tiştan ew jî çê dike. Hûn wê hînî dikin. Ciwanê me çima hez nakin ya. Ew jî hez nake çêke. Hûn mesela nabêjin ka ez ew şan te bidim bielme tu jî xwe hîn Bêjî bike. zor e bêjî ya naçekê min bêjî sabir dixwaze. Sabir dixwaze ne Bêjî wisa. sabra min jî jê re nayê. Yani ciwanê aneka çima wilo ne ez jî nizanim. Mesela min çend car got ez ê neqşa pançê bikim pir kêfa min jê re dihat wextê li ser medyayê civakî min dît wilo min digot ay çiqas xweş çêdikin ya wilo pir hêsan dihat ji me re. Lê min dest pê kir yanî min got ji min re pir zor hat. Em hema dixwazin em her tiştî zû bi zû çêkin. Ne wisa heyama me wilo yani Elîsa xanim hûn jî zarkoya ne hûn bêtir fehm dikin. Di vê heyamê de em dixwazin her tiştî zû bi zû çêbe. Zû bi zû xelas bibe. Ciwanê aneka jî sebra wan tune. Tiştek rajin distê xwe mesela ev xwe bi xwe yani wextê tiştek rajim distê xwe hema dibêjim Aziz dibim, sebra mesela ew qas tune ye. Sebir lazim e ji vê îşî re. Pêşiyê de tevî ki siqintî tê canê me. Wextê xelas dikim pir kêfa min tê mesela. A Îşa hêdî hêdî mesela wextê siqintî hat canê te tê ser rabe tê hebkî mesela dolan çî bi. Sebir jê lazim e ji her îşî yanî bigire ji îşê ê zor, bigire ji ê rehet. Ji her tiştî re sebir lazim e. Sebra te tune be tiştek çênabe zaten. Bê sebir tiştek nabe ne wilo. Hûn li malê piranî Kîjan çêdikin û mesela em Li malê tiştê ku hûn qursê çêdikin hûn her tiştî dibin malê yanî te got ya ew tevna me li erdê ew ke. Weya me li wir çêkir me tev li erdê danî me goya. Malê jî li erdê danî tê te çi kir? Malê hepkî ji ber daîreyê ya mesela apartman daîresî. Li wira me çêkir me got ka me çawa îja değerlendirmiş bikin. Terî berê dikirin çiwal, dikirin heybe. Mesela aniha li sinifê mankenek me anî min kirî şivan. Li wira me jêr dikon kulavê şivana me lê kiriye li ser piyê me heybe çê kiriye. Me got me vê ya çawa derlendirmiş bikin vê tevna xwe. Rabû me li wir kir ez û xwe xwe em tev de dişixulin. Ez danê sibê me wê nîroyê. Me got me bikin şerq köşesî. Me rabû kirin mînder. Mînder û balîfê wê. Belê. Û ji atixa jî me ji tekerê lastîkê ereba ê texsiya me rabû sehpa çêkiriye. Nizanim di Gurselê de bû. Gelek xweş. Me şandibû vir. Me wanî değerlendirmiş kir. Yanî êl malê ayrî siparîş mese hinek ez distînim. Ana ev şameranê me mese min siparîşek ji Siwêrekê stendiye. Gelek xweş çêbûye mala te ava. Ez çêdikim ez ê bişînim Siwêrekê ji wir min siparîş stendiye. Gelek spas dikim Enîse Xanim. Enîse Demirkaya hosteya Navendên Perwerdeya Gel a Qosera Mêrdînê. Me bernama xwe îro jî bi dawî kir. Gotineka tê bi dawî hebî tu karî bêjî. Gotina me dawiyê pîrek bira çikê nekin em bên tembelê ez tam nizanim kurmancî bêjim bira çîk bin tu pîreka wek Cemîle Xoca got bira çi kevirê hatin pêşiyan bira nigê xwe lêxin bira ji xwe bên der. Bira her tim bişuxulin ser nigê xwe bisekinin. Pîreka bêhişî tune ye, ez înan nakim pîreka. Pîrek pir baqil in. Çi bixwazin jî çi têxin qafê xwe, çi hedef bikin ew ê derxin serî. Û li wê jî ez silava dikim ji merivê xwe re, ji ahlê xwe re, ji êgî mesaj mir şandibû her du biraziyê xwe re keçika apê min ji te wesaî re silava ji gişar dişînim çavê wan maçî dikim. Gelek spas dikim. Cemîle Soysal, Koordînatora Navendên Piştgiriya Malbatê ya Wanê. Gelek spas dikim. Mala we ava. Gotineka we yî dawî hebê û bikarim bêjin. Gelek sax bû. Dîsa ez ê gotina xwe bînim serî bila jin nesekine pey xeyalê xwe birevin, lingê xwe berî bidin, devam bikin. Înşallah. Mala te ava. Nurcan Îpek, Hosteya Navendên Perwerdeya Gel a Wanê. Xwişkê tê çi bêjî herî dawî gotineke te Bila jin netirsin. Çanê başkanê me gotî bila netirsin. Bila jin her cihê de sekinin. Xwe têxin pêş. Belê. Ez jî liha malbata xwe re, öğretmenê kurumê de hemiyan re silavan liha ji wan re dişeynim. Gelek spas. Mala te ava. Zeynep Doğru, stranbêj, Mala te ava xwişkê, Alî Ekber Ergün, Haluk Devrim Keskin, Saim Erten gelek spas dikim mala we ava. Bile temaşevanên hêja me îro jî bernama xwe bi dawî kir. Sibê dîsa heman saetî de em ê li ser ekrana TRT Kurdiyê bin. Dem baş.